Belê dem baş temaşevanê hêjayê delal. Mevîdar reşa tev de xweş bê. Îro jî kêm dixwazin ser beşê zendî. Em derkevin û birayê Usama re û em bidin famkirin yan jî kê em bidin şîrovekirin yan jî kê xwe bidin naskirin wek xort û keçê Kurdê bawervanê Îsa Mesîh. Em tev de spasiya Xweda Mesîh dikin ji bo miletê xwe yê Kurd û ji xwe xwe bira me tev de re jî. Ji hemû miletê dinyayê jî kirin em spasî dixwazin û serfirazî û azatî. Xweda we tev de pîroz û bereket kê û dixwazim îro jî kê em bidin wek ser û pelên tê nîşankirin birayê Usama berpirsyarê kenîsa ya civîna em bêjin bawervanê Îsa Mesîh ê Libnanê li wê derê berpirsyarê Kurd ji bo miletê xwe yê Kurd xizmetkara ji bo Xwedê xizmetkara û hezkirin û şahiya dilê wî de jî ku Xweda Mesîh dayiye dê ji bo miletê xwe dike û jiyana xwe ku li ser vê erdê derbas dike ji bo xizmeta miletê xwe û ji bo mileta miletê di jî ji bo milet hezkirina Xweda fam bike û Xwedê nas bike. Birayê Usama jî îro xortekî Kurdê Rojava gelek spasiya Xweda Mesîh dikim ji bo birayê me Usama. Birayê Usama tu bi xêr hatî birayê min delal. Gelek spas birayê me. Spasiya te kin birayê min got te îro kê te jî kê te wextê xwe dît ji bo me ji bo tu bikevî ser rûpelê. Em dixwazin îro jî kê hemû xwişk û birayê me temaşevanê me re jî gelek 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 slavê min ji we re te ji we te va re. Amîn. Birayê Usama ez xwazim ku îro çend pirsyar hene em ji te bikin. Belê. Xwazim tu xwe bidê naskirin gelo Tu ki bûyî yan tu kî ya yan jî kî em bêjin tu xwe dikarî xwe bidî naskirin yanî bi temaşevane re yanî ta boy zanibin tu kî ya tu Belê çima birayê xelê bûyî îro. Navê me Usama ye wek ku ji we re hatiye nivîsandin. Usama ez ji Kurdê Qamişlo me. Ez ji aliyê malbatê de ez Hacî Silêmanî me. Yani ez aşîtî me Qamişlo de ji min dibêjin hûn aşîtî ne. Belê. Ez ji teşhîrê me til şehîra ya direx beyandûr de til cihanê til beşkê. Belê. Ez li Qamişlo mezin bûm. Me gelek ji emrê xwe li Qamişlo derbas kir. Ez gelekî gelekî hez Qamişlo dikim û bi rastî ji bo min bajarê evînê ye. Û ez hêvî dikim ku rojekê ji roja ez karîbim vegerim wê derê. Belê em ê bêjin êdî çima ez li vê derê me çima ez dûrî Qamişlo me. Navê min wek min got Usama ye, ez zewicî me û sê zarokê min hene, Ramend, Biryar û Ramyar. Ê mezin 13 salî ye, ê biçûçik 4 salî ye. Û ez îro li Lubnanê dijîm, ev bû ji sala 2010 de, yanî bi taybetî di heyva hefta de 2010 yekcar ez ji Sûriyê derketim û ez li Lubnanê mame heya anha, ji wî demê de heya anha ez nêzîkî sînorê Sûriyê nebûme mixabin. Ew jî girêgek e, em karin dûbire ser wêna biaxivin. Îro jî ez li Lubnanê keşê Dêra Mizgîniya Şivanê Qenc im, hem dêra me kurdî ye hem jî erebî ye. Lê bi taybetî hemû kesê ê li Cemel Dêrê ji aliyê kurda de û ji aliyê ereba de tev jî xelkê Sûriyê ne. Kêm in xelkê Lubnanê, kêm in xelkê Iraqê ê ku bi me re ne. Lê bi taybetî tev jî kesê ê xelkê Sûriyê ne. Belê. Amîn. Amîn. Birayê Usama gava tu li Rojava bûyî. Tu li kujan bajarê dieyşî? Qamişlo, min got te ez li Qamişlo. Qamişlo, belê li Qamişlo. Li wê derê gelo gava got tu li Qamişlo te jiyana xwe derbas dikir û te çi awayî te jiyana xwe derbas dikir? Nanî jiyana te rojanî çawa bû? Birayê Elî, wek ku em dizanin gelek ji Kurdê me misilman in, gelek ji me. Em di ola misilmantiyê de bûn. Ez jî wek gelek Kurda ez di ola misilmantiyê de bûm, ez sinnî bûm û bi rastî ji destpêka ji destpêka emrê min de emrê min ez sefê di duwa de bûm. Yani emrê min heft salî bû nêzîka heft salî bûm ez di wê sala hanê de ez çûma ez derbasî camiyê bûm. Ez derbasî camiyê bûm bi Tevlî hevalê xwe, tevlî kesê ê bi min re di wê tara ku ez tê de dijiyam, em diçûn, me dest pê kir em çûne camiyê. Bi rastî destpêkê zaroktî bû, hevaltî bû. Ew ew hezkirina ku em bi heva em heval bi hev re diçûne camiyê, ji ber wilo ez çûm. Lê piştî ku ez çûm çend carekê ez çûme camiyê û dema ku ez dirûniştim û dema ku li camiyê em me fêrî. Me fêrî Quranê dikirin û me fêrî çîrokê Quranê dikirin. Bi rastî tiştê ê zêde ku min stand tirsa cehnemê kete dilê min de. Belê. Belê min ê ku bi min re sekinî nema hatin. Ez bawer dikim yek yan di do ê ku bi min re berdewam bikirin demeke dirêjtir û hatin camiyê lê pirê wana sekinî ez min berdewam kir. Tiştê hişt ku ez berdewam bikim herim camiyê ez ez ji cehnemê gelekî tirsiyam. Belê belê. Ji bo min tiştekî gelekî tirs bû. Ev tiştê ê ku hişt ez berdewam bikim û herme camiyê û ez mam diçim di di emrekî di emrekî çûçik yani emrê min nêzîka neh deh sal bû min Quran gelekî xweş dixwend. Bi xwendineke gelekî zelal min dixwend. Çi tiştê ê tê de em jê dibêjin ehkam tecwîd va tiştê hanê min me ezber kiribû. Min zanîbû Quranê bixwînim bi awayekî gelekî dirust. Û min berdewam kir bi vî rengê henê ne tenê li camiyê li malê jî li mêjê min tev li camiyê bûn tenê ya sibehê ji ber ku ez ditirsam herim sibê zû bavê min ji xwe diçû malbata min ji xwe li mêj dikirin û di ola misilmantiyê de pê ve girêdayî bûn heta niha jî pê ve girêdayî ne. Û zêdetir ji wilo Di dibistanê de jî dema ku dibistanê de di di wexta ku derzaya diyanê de danima ez gelekî tê de jî hatîbûm çima ji ber ku tiştine zêdetir ji wê wê pirtûka hanê min dixwendin a ku li dibistanê de danima. Ev tiştî hanê min didît ku bi min re mezin dibû roj roj bi roj. Birayê Usame çima te ev çima yanî te dixwest? Daxwaziya te çi bû? Wek ku min got birayê Elî ez ji cehenemê ditirsiyam. Tirsa min ji cehenemê hişt ku ez muhawele bikim ez xwe ji Xwedê ve nêzîk bikim. Ez nêzîkî Xwedê bim ji bo ku ez çi bikim ji bo ku ez dûrî cehenemê bikevim. Nedixwest ez derbasî cehenemê bibim. Ez pir jê ditirsiyam. Tiştê ku ji min dihate xuyakirin ya ku Quran ji min dida xuyakirin gelekî ceheneme dida ber çavê min xuyakirin û hişt ku ez jê bitirsim. Ji ber vê yekê zêdetir min dixwest ez rojî bigirim, ez limêj bikim, ez Quranê bixwînim. Bi van karê hanê min dixwest ez dûrî, ez xwe ji cehenemê dûr bixim. Di fikra min de çi bû? Di fikra min de her ku ez van karê hanê bikim, nexwe ez ji Xwedê ve nêzîk dibim. Wexta ku ez ji Xwedê ve nêzîk dibim, nexwe ez ji cehenemê dûr dikevim. Bi vî rengê hanê min muhawlet kir ez xwe xelas bikim, ez xwe rizgar bikim ji agirê cehenemê. Belê. Yanî tirsa te taybet ji cehenemê bû. Belê. Bes gelo te yanî rêyek hebû yanî ji kê te famdarîk hebû te çawa xwe ji cehenemê xelas kir îslamê de. Te çawa xwe ji cehenemê xelas kira wek yanî fikra îslamê. Wek ku min got tiştê ku ji misilmantiyê min fêhm kir ino gerek karê min qenc bi. Gerek ez bi karê qenc bi emal saliha gerek ez van bi van karê hanê ez karîbim xwe xelas bikim. Û ev karê ê qencî ku ez dikim min ji Xwedê ve nêzîk dike. Madem ez ji Xwedê ve nêzîk dibim naxwe ez ji cehenemê dûr dikim. Belê. Bi kîja kara ez rojî bigirim, ez limêj bikim, ez karê qenc bikim bi alemê re. Bi van karê hanê naxwe ez Xwedê xwe ez xwe ji Xwedê nêzîk dikim û madem ez nêzîk dibim naxwe ez ji cehenemê dûr dikevim. Ev karê min bû. Belê birayê Usam vir de yanî te dixwast yanî yanî wek li gorî îslamê te fam kirin wek em zanin emelê te qenc bî belkî yanî xelasbûn 100% nina yanî xelasbûna got xelas bî herî cinetê ew 100% nebû yani îslamê nina ev wexta te bê 100% yanî te xelas bê yer got ji Mehmed pirsiyan got ne got ma te herî kudê piştî bimrê got nizanim ez ê bi herim û nizanim ez ê karim yani vir de em dibînin yanî te zanîbû got tu bimrê 100% tê xelas bê ya na. Bahor bike kesî misilman nizane. Nizane ne wisa. Kê pirskê birayê Elî tu ji kê pirskê dibê ma piştî cehenemê piştî mirinê tê herî ku dibê Xwedê zanê. Naxwe madem tu nizanê û Xwedê tenê zanê. Naxwe tu tu karê qenc çima dikê? Tu çima rojî digirê? Tu çima limêj dikê? Tu çima tu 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 muhawele dikê tu her tiştî bikê ji bo tu Xwedê razî bikê. Madem tu nizanê piştî mirinê tê herî ku derê. Û got dema dema tu pirs bikê tu bê naxwe tu çima va karê henê dikê? Çawa tê karî bê derbasî cenetê bibê? Wê bêjê te wê bê gerek ez karê qenc bikim. Heta ku ez karî bim derbasî cenetê bibim. Tu zanî birayê Elî di vir de pirsek heye. Wexta ku em kesek ji me re bêjê bê ez karê qenc dikim ji bo ez derbasî cenetê bim. Yanî weke ku dibêjê qelenê cenetê hinek karê qencî ku ez bikim. Yanî em em çawa bêjin? Qelenê cenetê ev ceneta gelekî biha. Erê. Qelenê wê na di fikra me de qelenê wê eno ez derewa nekim, qelenê wê eno ez zekatê bidim, ez hinek limêj bikim, ez hinekî çend rojekî rojî bigirim, ez lê li qedrê bikim. Di fikra me de eno ev karê hanê qelenê cinetê ye. Ma heke qelenê cinetê ev karê qenc bê, em qenc dizanin îro di hemû derdora dinyayê de hinek here ji war dibêjin dibê ew ê ew ê bêol, ew ê xwedênenas. Belê. Xwedênenas karna dikin karne ku ku mirovê dîndar nikarin bikin. Rast e. Rast e. Karna Mirovê dikin ku ku gelekî bi nav û deng in. Naxwe heke bi karê qenc bê, naxwe ew ê xwedênenas yê berê dîndar derbasî cinetê bibin. Ew rast e. Rastî ye. Xwedê bi vî rengî me derbasî cinetê bike, çawa Xwedê wê ji ew mirovê ên xwedênenas re bêje bê, yanî çawa Xwedê jê re bêje bê ez nikarim te derbasî cinetê bikim. Sebeb çi bû? Sebeb yanî birayê Usama birayê Usama Elê te şekir birayê min li min bibûra. Yanî dibêjin ku karê te qeç bê belkî te xelas bê ne wisa yanî di vir de wilo tê xweya kirin. Bes bes piştre dibêjin ku tu ne misilman bî tu xelas nabî. Yanî gerek misilman bî karê qenc bikê. Yanî her du tişt lazim in. Ev her du tişt lazim in. Rojê pê yanî karekî tenê têrê nake, têrê nake yanî gereka tu misilman bî û belkî jî kê dîsa jî kê emelê qenc bikê belkî rojekê tu xelas bî. Yanî ev jî kê sed û sedî xelasbûn tê tune ye. Yanî tê fehmkirin ku xelasî tê tune ye mirov çi qasî jî kê bikê û nekê yanî heta xofa cehenemê de ne. Yanî tirsihin ku rojkê bimirin hen cehenemê. Ev e xofa. Em va gotina dibêjin mixabin ev ev rastî ye. Û ez dibêjim mixabin ji ber ku gelek ji xwişk û birayên me, ji dost û hevalên me, gelek ji ji mirovê me, ehlê me hê misilman in. Belê. Hê hê Êzîdî ne. Gelek ji wana hê Mesîh nas nekirine. Wexta ku em dibê mixabin em em bi dilekî şewat dibê mixabin. Belê. Em ne ku em van gotina dibêjin ji ber ku em ji wa hez nakin. Helbet na. Helbet na. Em van gotina dibêjin ji ber ku em ji wa hez dikin. Û em dibê mixabin em bi dilekî bi şewat dibêjin mixabin ji ber ku em dixwazin ku her mirovek Mesîh nas bike û jiyanê ji xwe re bistînê. Tehma jiyana herheyiyê bike. Ji ber wilo em dibê mixabin. Ji ber wilo em bi dilekî şewat dibê mixabin. Amîn. Di wexta ku dema tu di wî wextî de û te jiyana xwe derbas dikir birayê Usame aşîtiya te hebû wexta ku di diyanetê de em bêjin te aştî aştiya te hebû yan jî navbera te û Xwedê dostanî hebû. Helbet navbera min û Xwedê dostanî tune bû lê ez karim bêjim aştiya min hebû ez karim bêjim tune bû. Ew mirov ku dixwazê dûrî Xwedê jiyan bike ew mirovê hane helbet aştiya wî heye ew weke xwe dike. û wek ku kitêba pîroz ji me re dibêje dibê Xweda wa ji wa ji wa ji nezaniya wa re berdaye. Ew nezaniya wana Xwedê wa ji wa re ber wa jê re berdaye. Wek ku hûn dixwazin bikin. Madem hûn min naxwazin Xwedê dibêje, Xwedê dibêje dibê wek ku hûn dixwazin bikin. Îro bê sibe bê heger hûn wilo bimînin ser vê riyê hûn bimînin hûn ê dojehê ne. Ê ku naxwaze bi Xwedê re bê helbet aştiya xwe dibîne. Ê ku dixwaze têkildariyek rastî di navbera wî û Xwedê de hebe helbet aştiya xwe nabîne. Aştiya xwe nabîne dûrî Mesîh. Jineke misilman 40 salî misilman bû, 40 salî li Xwedê digeriya. Belê. Di dawiyê de baweriya xwe bi Mesîh anî, dema ku bawerî bi Mesîh anî ev gotin gotin. Got her mirovek, her mirovekî ku bi dilekî safî li Xwedê bigerê, Helbet yê Mesîh bibînî. Helbet yê rastî Mesîh be. Ber vê yekê ez dibêjim ew mirovê ê ku dixwazê li têkildariyê rast û pîroz digerê di navbera wî Xwedê de hebe, aştiya xwe nabînê dûrî Mesîh. Amîn. Yani niha te behsa Mesîh kir. Nikarê aştiya xwe bibînê. Belê, te behsa Mesîh kir. Çima te îro te behsa Mesîh kir? Gelo te çawa Mesîh Îsa nas kir? Te çawa bûyî bawermanê Îsa Mesîh? Rastî ev çîrokeke piçekî dirêj e lê ez karim wilo hinekî bi kurtî bêjim. Heger tu dixwazî pirsekê li ser babetekê ji wana bikê dûv re dikarî. Piştî ku min gelek sal derbas kirin di ola misilmantiyê de ez bûm esker. Du sal û nîva ez esker bûm. Berî berî ku ez eskeriya xwe xelas bikim bi nêzîka du meha du meh û nîva Ji xwe jî di eskeriyê de min nikarîbû ne ne tenê ez her kes ê ku bi me re bûn nikarîbûn ku li mêj bikin rojî bigirin yanî rojî me karîbû em bikin me roj mêj jî me karîbû em bikin lê ji ber ku cihê me gelekî nexweş bû me nikarîbû yanî tiştê herî hesan ku em nekin û me nedikir ber ku cihê me bi rastî gelekî nexweş bû. Rast e. Min hemû rengê gunehê di eskeriya xwe de kirin. Hemû rengê wê. Mixabin. Heta ku narkotîk jî min me bi kar anî, me vedixwar, me bi kar tanî, min jî hez nekir bi rastî. Dawî de me dikirî û difirot. Me dikirî û difirot. Yani min narkotîk yani yani hebê memnû ew heşîşê wana min dida û distan me hez nekir lê min dikirî û difirot. Belê belê. Kesê ê ku min dida wana, ê ku min difirota wana, ew mirovê hanê ji xwe jî min re bûn di cihê ez tê de esker bûm. Lê ew mirovê hanê em li Sûrî ji war dibêjin tedmorî yanî ew ê ê ku emrê xwe di hepsa tedmor de derbas kirine. Belê belê. Hinek ji wana 18 salê wana esker bû, hinek ji wana 12 sal bûn. Ev zibûnê min bûn, ev ê ku min difirota wana. Di dawiya eskeriya min de Şirta eskeriyê hatin cem me, cihê ku em lê bûn û li wê derê navê wan mirova bang kirin ew mirovê ê ku didin û distênin bi wê narkotîkê. Ya ez difiroşme wana, ma çawa wê navê min nebakin? Helbet yê navê min bakin. Tirseke gelekî mezin kete dilê min de ji ber ez zanim dawiya min wê li ku dirê bê. Hege navê min bakin ez ê herme hepsê û ez nema jê derdikevim. Ez gelekî tirsiyam. Gelekî. Ez bi her tiştî fikirîm. Ez bi ehlê xwe fikirîm. Ez bi dêwbavê xwe fikirîm. Ez min bi jiyan ez bi jiyana xwe fikirîm. Ez ê li ku dirê der min jiyana xwe tev winda kir. Min ji dest xwe xist. Di wê demê de ez pê difikirîm ka kî karê min xelas bike. Kî karê min ji ber min ji min şerta eskeriyê xelas bike û ji min re bibe wasta. Kî karê têkeve navbera min û wa de weko Eyûb dibêjê dibê kesek tune bû destê Xwedê nê ser me yanî Eyûb dibêjê ser me û ser Xwedê û me me li hev bînê kesek tune bû bibê wesît û têkeve navbera me de. Ez pê difikirîm kî karê bibê wasite navbera min û wana de. Ez ekîd bûm ku kes tune ye. Ez ekîd bûm jî. Lê di dawiya wêna de wilo di çariyekê de hate bîra min Xwedê heye. Çima hate bîra min? Ji ber ku min Xwedê ji bîr kiribû. Hemû rengê gunehê min dikir. Ez gelekî ji Xwedê dûr ketibûm. Di lehzekê de hate bîra min Xwedê heye. Weke ew mirovê ê ku di behrê de difetisê bin av dibe û hineka jê re qirşkek avêt. Xwe xwe davê jê de û dixwaze xwe bi wê bigire, dixwaze xwe xelas bike. Wilo li min hat. Lê ew ne qirşikek bû, ew Xwedê, Xwedayê erd û ezman bû ku xwe bi wî vegirt. Min ji kûrahiya dilê xwe bang kir, min got, Ya Reb, ya Xweda, tenê min îro xelas bike. Tenê îro min xelas bike û ez ê jiyana xwe tevî bidime te. Jiyana xwe tevî ez ê bidime te. Û bi rastî jî kesekî navê min neba kir û şerta eskeriyê çûn ez bi xwe re nebirim. Piştî 25 roja ew mirov vegeriyan. Gotina yekem ji min re gotin ku me navê te neda. Lê tirsa di dilê min de tirseke gelekî mezin bû. Piştî wêna îda Dengek timî ji min re dihat digot, Tu şerta eskeriyê xelas bû ma agirê cehnemê wê kî te jê xelas bike? Tê çawa ji agirê cehnemê xelas bibê? Çi hate bîra min? Di zaroktiya xwe de û heta dema ku ez bûme esker hemû tiştê ku min dikir, hemû limêj û rojiya ku min dikir tenê ji bo ji agirê cehnemê xelas bibim. Lê îro agirê cehnemê ji min re ekîd bû. Reyhanê min çavê xwe digirt, deriyek li ber çavê min dihate xuyakirin, ez zanîbûm ew deriyê cehnemê ye, navê min li ser nivîsandîbû. Yanî dizanî çi bi min hatibû? Ew tişt ji min re ekîd bû. Dema ez bimirim ez ê çavê xwe di cehnemê de vekim. Ev ekîd e. Belê belê. Karê min vêce bû çi? Karê min bû ez ê çawa xwe ji agirê cehnemê xelas bikim. Û ev îca karê min bû. Min soz da ji xwe re. Dema ku ez eskeriya xwe xelas bikim ez ê vegerim têkiliyeke gelekî xurt bi Xwedê re girê bidim. Ji xwe jî min ji misilmantiyê pê venas nedikir. Piştî ku eskerî xilas kir, min gelekî xwe misilmantiyê ve girê da, gelekî min Quran dixwend, yanî dizanê ez di karê min çi bû? Ez diçûme şoxlê xwe sibehê, dema ez vedigeriyam min xwe diçûşt, min tenê xwarin bi bi malbata xwe re dixwar û ez diketime oda xwe de min derî diqefalt, min Quran dixwend û min mêj dikir heta carna jî heta dibû berê sibehê. Rê elî ez nêzîka şeş meha wilo mam. Min çi dikir? Min dixwest ez xwe ez xwe ji Xwedê ve nêzîk bikim. Bi çi? Bi xwendina Quranê, bi limêjê. Min dixwest bi vî rengê henê ez xwe ji Xwedê nêzîk bikim. Lê tiştê ku çêdibû ew valahiya di navbera min û Xwedê de mestir dibû, zêdetir dibû. Ev tiştê henê tirseke gelekî mezin li cem min çêdikir. Ez digiriya. Birayê Elî roja dawî çi bi min re çêbû? Roja dawî min nema tehmûl kir. Ez weke zarokekî biçûk ku dayika wî ji dev wî berdaye ez wilo digiriyam. Bi girîkî bi şewat ez digiriyam. Qur'ana di nav destê min de tev pelê wê nabû bûn av ji hêstirê çavê min. Min nema karîbû ez temam bikim. Min danî û ez çûme ser çokê xwe û keenu Xwedê li ber çavê min sekiniye û min şer digir pê re. Tu çima ji min dûr dikevî? Çima tu xwe ji ber min didê alîkî? Valahiya di navbera min de min û te de çima mezin dibe? Te gotiye gerek ez limêj bikim, gerek ez rojî bigirim, gerek ez gotina te bixwînim, lê tu çima ji min dûr dikevî? Ez wilo dikim ji bo ez ji te ve nêzîk bibim. Çima xwe ji min dûr dikî? Heta min wilo jê re got, min got ya Xudan heger qelenê got ez bi te re bim, heger qelenê wê xwîn bê, heger qelenê wê mirin bê, ez bimirim bi te re bim, çêtir got ez bimirim û herime cehnemê. Belê. Qelenê wê mirin bê ez misteed im, ez hazir im. Qelenê wê pere bin dîsa bêje ez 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 hazir im bidim. Yanî qelenê wê çi bê ji min re bêje gerek ez bi te re bim. Çênabê bihêle ez têkevim cehnemê de. Çênabê bihêle Usama têkevê cehnemê de. Min dawî de çi jê re got? Min got ya Xweda îtîbar bike ez fêm nakim. Tu min tu tu şivanê min be, tu rêberiya min bike, tu ji min re bêje çawa ez ê karîbim bi te re bim. Lê nehêle ez têkevim cehnemê de. Tiştê di dawî de bi min re çêbû, ew tirsa ji cehnemê ya ku di dilê min de bû, şikest, winda bû. Nema. Nema êdî tiştek ji wê ma. Aştiyek kete dilê min de, rehetiyek kete dilê min de ez nikarim wesif bikim. Ez dixwazim hê biaxivim, ez dixwazim hê bigirîm. Min nema karîbû. Ez pê hesiyam nema hewce ye ez bigirîm, nema hewce ye ez tişkî dî bêjim. Tenê tiştek ji min wek ku kesek ji min re bêje tenê rabe tiştekî bike. Rabe here raza. Here çavê xwe bike û raza. Raza bi aştiyekê, raza bi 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 xweşiyekê. Wek ku ew mirovê ê ku ew bûye emrek nerazaya. Rê Elî destpêka sibê bû dema ku ez çûm razam. Belê. Min çavê xwe vekir ber êvarî bû. Belê. Malbata min nizanîbûn ku ez li malê me ji ber ku ez ji bo malbata xwe bûbûm mirovekî ku ez bi wan re nedirûniştim, bi wan re nediaxiftim. Têkiliya min bi wan re nemabû. Televîzyon ji bo min heram bû. Jin ji bo min yani çê çê nabe tu li wa jî meyzênê ne tu silavê li wa bikê çê nabe tu li wa jî meyzênê. Ji ber wilo malbata min nizanîbûn ez li malê me. Wexta ku min çavê xwe vekir ez çi ewidî bûm ez ewidî min dema çavê xwe vekim ez herim dest li mêj bikim û li mêj bikim. Belê. Dema çavê xwe vekir ev fikrê min bû. Lê wek ku kesek ji min re bêjê nema hewce ye tu dest li mêj bikî. Tu îda paqijî. Nema hewce ye tu li mêj bikî bi rengekî dî tu dikarî li mêj bikî. Ne bi wî awayê bi rengekî dî bi awayekî din. Belê. Tiştê ku kete dilê min de kêfek di dilê min de bû, aştiyek di dilê min de bû. Min çavê xwe vekir, min bêriya malbata xwe kiriye, min bêriya bavê xwe kiriye, min bêriya xwişk û birayê xwe kiriye. Tu zanî min bêriya çi kiribû, min bêriya stêrka kiribû. Ez mirovekî li çola bûm, ez mirovekî li timî min bêriya stêrka kiribû. Min bêriya hevalê xwe kiribû, ez herim Stembîla bi war bilîzim. Min bêriya televîzyonê kiribû, min bêriya ku ez malbata xwe re rûnim bi war re bixwim û vexwim. Ez bi war re bûm yanî wek ku mirovek ez mirî bûm. Min bêriya jiyanê kiribû bi kurtî, min bêriya jiyanê kiribû. Bi rastî ez çûm, malbata xwe re rûniştim. Tu dîtin ku tiştekî hatiye, tiştekî nû ketiye canê min de. Tiştekî nû di min de dîtin. Tiştek ji min re negotin, şerê min nekirin, pirs ji min nekirin lê ez bawer dikim ew gelekî bi kêf bûn. Piştî demeke kurt birayê Elî nêzîka mehekê derbas bû. Belê. Telefonek ji Beyrûdê ji min re hat, dostekî min telefon kir got birayê min min ji te re karek dîtiye li vir, ez dixwazim tu werê. Min got erê. Bi rastî piştî demeke kin ez hatime Beyrûdê. Li vê derê heta vê demê heta wê demê jî ez hîn li gor misilmantiyê li mêj dikim. Erê Ez emîn bûm di têkiliya xwe bi Xwedê re. Ez tê de gelekî emîn bûm. Piştî demeke kin xortek hat û li deriyê li deriyê oda me xist û got ez dixwazim kesek xwîna xwe bide ji bo mirovekî nexweş. Dema ku li derî xist birayê Elî dengek ji min re hat tu dibêjê dibê çi ji te bixwazê bidiyê de. Ev dengê hanê gelekî ji min re tiştekî wilo xerîb bû. Wexta ku derî vekirin ez pê re çûm. Piştî mesela xwînê û misteşfê wana me xelas kir ez hatim xort got dixwazim tu werê bimire û em bi hev re derketin û em çûne em bi hev re man ji heftê êvarî heta roja dî sibê saet 5. Ew bi min re diaxifê li ser Mesîh û ez dixwazim wî bênme misilmantiyê. Çima? Bi rastî ew wîna hemû tiştê ê ku ji min re digot li ser Xwedê min dilê xwe de min digot heger Xwedê hebe Xwedayê ku ew behs dike ne ê ku ez behs dikim. Heger rastî hebe ew rastî ye. Heger. Min digot gerek ev ev tiştê ego ez lê digerim. Lê wek got wek got em wek got di misilmantiyê de tê naskirin dibê nehnu xeyru ummetin uxricet linnas. Yani min ji xwe re digot gerek ew bibe weke min ez bime weke wî. Belê Ew yek Kurd e yekî murted e ez karim îro wîna bikujim û ez hesenekê ji xwe re rakim. Gerek jî aciz bûyî. Yani jî aciz. Rast e. Ji ber vê yeke hanê bi rastî min derew li xwe dikir, min ne li wî dikir û min ne li Xwedê dikir. Min jê re got ku qenyata min bi gotinê te nehat û min derew li xwe dikir. Qenyata min gelekî pê hatibû. Lê min gotê de min got ez ricayê ji te dikim silavên min neke heger min şaş kir û min silav li te da silavan venegerêne yanî tu guneheke ji min re têne. Çima birayê Usama? Ji ber ku ew mirovekî murted e. Gerek ez wî bikujim. Li gorî çi li gorî kujan fikrê li gorî fikrê îslametî eno gereka ew mirovekî murted e gerek ez gerek gerek ez wî bikujim. Ew mirovekî gerek ew bibe weke min ne ez bibime weke wî na. Gerek ew vegerê gerek ez şerê wî bikim heta ku vegerê îslametî. Lê ji bo lê min dixwest ino tiştek wek têkiliyeke aştî di navbera me de derbas bibê min got got min şaş kir û min silav jî li te kir li min venegerêne. Lê bi rastî got çêbû hema ez jê dûr ketim el pişt xwe zî virîm ewî çi gote min. Roja şemiyê em çûn em yekşemê vegerihan. Şemiyê êvarî em çûn em yekşemê vegerihan. Gote min got îro Saet dehê 10 civîna me heye li dêrê. Erê. Ez te dawet dikim got werê. Birayê Elî gelek hevalê min ê mesîhî hebûn lê ti roja kesekî ji wana ji min re negot were were bi min re dêrê. Kesekî dawet ji min re neşand got ez pê re herime dêrê. Li dema ku wî xortî gote min got bi min re were dêrê. Ew xortî Kurd bû ne wisa ye? Ew xort Kurd bû piştî sê meha min nas kir got kurê Xaldîka min bû. Ew ji ber ku ew li vir li Bêrûdê mezin bû. Her Xwedayê pîroz kê. Dilê xwe de got min got min got kuro wa firset ji te re hat. Here û mezêne tiştê ku dibêjin di dêrê de çê dibê here bibîne bê çi çê dibê. Here dibêjin dibê. Fikra te çi bû dêrê de çi çê dibê? Yani fikra got te. Ji me re dihate gotin di dêrê de tevde timsal in, sûret in, kesê ku tazî li xwe kirina di dêrê de gelek tiştê şaş û xerab çê dibin. Here bibîne. Min jî ji xwe re got min got waye kesekî te eziman, kesekî dawet ji ser şand. Pê re here. Min got temam ez ê bêm. Te xwest bi çavê xwe bibînî va tişta. Ha min gotê de ez ê bêm. Ez pê re çûm. Belê. Bre heta wê wê kêlîka hanê jî tiştek di serê min de çê dibê tiştekî gelekî tevlîhev bû. Min nema zanîbû rastî ye nerastî ye min nizanîbû. Lê dema ku ez çûme dêrê ez Belê. ha ber devê dêrê her tişt hate guhertin. El ber devê dêrê sekinîm. Erê. Kesekî hat ez himêz kirim. Ne mirovek bû. Lê weke rihekî hat ez himêz kirim. Dengek hat çi min re dibêjê dibê tê li vê derê jiyana xwe tevî derbas bikê. Birayê Elî çi hate bîra min? Dema ku ez esker bûm û min min hewara xwe bi Xwedê ve min gihanda Xwedê min goya Xweda tenê îro xilas bike û ez ê jiyana xwe tevî bidime te. Wexta ku ew deng hat û got tê li vê derê jiyana xwe tevî derbas bike hate bîra min roja min î li eskeriyê û di wê demê de min nas kir hemû tiştê ku min re çêdibê plana Xwedê bû. Amîn. Vê yekê ez ez gelê ez yanî şaşbûna ku ez ketmê de zêdetir bû ez gelekî şaş mam. Ev çi çêdibê li derdora min? Maqûl e Xwedê bi min difikirê? Maqûl e Xwedê min dibînê? Maqûl e Xwedê îhtîmamê bi min dike? Ma ez kî me heta ku Xwedê îhtîmamê bi min bike? Xwedê ji dev dinyayê tevî berdê û îhtîmamê bi Usama bike tiştekî gelekî hêja ye. Ji ber vê yekê ez gelekî şaş mabûm. Wexta ku min ew deng hat, min li dêrê meyzand. Min çavê xwe vekir li derdora dêrê. Kanî sûret, kanî timsal, kanî keçikê tazî, min tiştek di nav wan de nedît. Min ji xort pirs kir. Min gotê dema em li ku derê ne? Ev dêr e? Got a ev dêr e. Lê ev dêreke mizgînî ye. Yanî dêreke em bi erebî jê re dibêjin kenîse încîlî ye. Yanî çi ye? Yani yani wî ji min re got got ew tiştê di fikra te de di vir de tune ye. Ew tiştê di fikra te de tu li vir nabînî. Ez derbas bûm û gotina Xwedê di wê rojê de di civîn civîn derbas bû piştî ku xelas bû min ji keşê dêrê re got min got wî ji min pirs kir got ma pirsê te hene min got tiştek pirs tune ye. Lê tenê daxwaziyek min heye ez dixwazim bibim weke we. Yani tu dixwazî baweriya xwe bi Mesîh bênê. Min got ez nizanim bes dixwazim bibime weke we. Ji ber min di nav xwe de rastiyeke min rastî dît. Min hezkirineke bi rastî dît. Tu zanî birayê Helî min di nav we de yekîtî dît. Em timî em Kurd. ji yekîtiyê hez dikin û em bi yekîtiyê ban dikin û em bi azadiyê ban dikin. Rastî min nedît. Min di nav partiya de nedît. Di min tu derê de nedît, min di nav wa de dît bê ku ew bêjin. Bê ku ew tiştî bikin, tenê axaftina wa bi hev re, têkiliya wa bi hev re, nerîna çavê wa ji hevdû re birayê Elî, min yekîtî tê de dît, min rastî tê de dît, ew zelalbûna, ew zelalbûna jiyanê min tê de dît. Wexta ku min ew hanê dît, min got ne tenê ez, hemû Kurd lê digerin. Ji ber wilo min got ez dixwazim bibim weke we, ez dixwazim baweriya xwe bi Mesîh bênim. Got gelekî hêsan e. Kitêba Pîroz dibêje dibê heger te bi devê xwe te bi devê xwe mikur hatî û te bi dilê xwe bawer kir, naxwe te bûyî mirovekî bawermend. Yanî di dilê xwe de ez bawer dikim Îsa Mesîh ji ber min de mir. Amîn. Ez bi devê xwe mikur bêm, ew baweriya dilê min, ez bi devê xwe mikur bêm, ez îtîraf bikim, yanî min daxwaziya Xwedê bi cî anî, ew qanûna Xwedê danî ya, ew merca, ew şerta ku Xwedê danî, ji bo ez bibim bawermend naxwem pêk anî. Kîja şert? Ez bawer bikim ku Mesîh ji ber min ve ser hilkişiya ser xaçê, mir û roj kete tirbê û roja sisiya ji nav miriya rabû û ez pê mikur bêm, ez bikim gotin û bêjim naxwe ez bûme mirovek, ez ji gunehê xwe xelas bim, ez dikevime jiyaneke nû de û bi rastî min wilo kir. Spas birê Wisa. Birê Wisa me di vir de yanî gelek xelkê me bawer dikin ku Îsa Mesîh mîna ku em bêjin Quranê ser gotiye ew şiklê Îsa Mesîh e. Piştî hatî baweriyê gelo Îsa Mesîh çi rengî ji ser hat fêmkirin? Tu zanê birayê Elî kesek li ser rûyê erdê naşibihê Îsa Mesîh. Amîn. Tenê zarokê wî, tenê zarokê wî, tenê ê ku bawerî bi wî anîne. Erê. Ber ku gotina wî jiyan dikin. Ji ber ku dixwazin wek ku Şandî Polus dibêjê dibê jiyan bikin li gor mizgîniya Îsa Mesîh. Jiyan bikin li gor mizgîniya Îsa Mesîh. Ji ber vê yekê zarokê wî çi dixwazin bikin? Dixwazin bişibihin wî. Lê kesek li ser rûyê erdê naşibihê Îsa Mesîh. Tenê zarokên wî ji ber ku hewl didin ku bibin weke wî. Ji ber ku dixwazin sûretê wî bin, wêneya wî bin li ser rûyê erdê. Ji ber ku dixwazin sefîrê wî bin. Îsa Mesîh em karin bi çi em çi navî lê bikin an jî em çi sîfetê bidin wî. Têba pîroz dibêje dibê serekê aştiyê ye. Amîn. Rast Îşaya pêxember. Nameya Yohenna dibêje dibê Xweda hezkirin e, Mesîh hezkirin e. Bê Yohenna yek belê. Em rojê ku em tê de ne hezkirina Îsa Mesîh ji me re didine xuyakirin. Kîjan Îsa Mesîh ji bo me ji ber hezkirina wî ji me re ew hilkişiya ser xaçê. Ew bi xwe hilkişiya ser xaçê. Ew bi xwe ev rojê ev, ev meşa hanê kir ew ewî bi xwe xweda dest mirovan xweda dest neyaran da ku wî xaç bikin. Ewî bi xwe ew karî bû xwe ji ber destê Amacê bi xweda. Amîn. Ewî xweda. Em Kurd dibêjin xweda. Na ez dibêje xwe yan jî ez. Ew navê xwe dibê ez yanî xwe yanî her xwedan vî navî xwedê naskirin. Pêşa rojê ev tiştê werin em ê bê seba tişta cikê. Çima Îsa Mesîh xwe da yanî ê xwedê xwe xweda. Ew ew bi de awayê em karin bêjin xwedê wî xweda yanî kê xwedê xuliqand kê xwedê xuliqand em nizanin lê wî xweda em wilo karin bêjin. Ew bû mirov bû mirov. û wî wî xwe wî xwe ji bo me jî da wî xwe ji bo me jî da wî xwe ji bo me can fida kir wî xwe kire qurban ji bo wî xweda me xwe qurban da me. Ev her du tişt nîşan xweda yanî xweda bû mirov û hat dinyayê Belê. Yanî xwedan diyarkirin ji ber ku pirtûka pîroz bê sûretê xwedan Îsa Mesîh sûretê bava kesî xwedê nedîtiye bi Îsa Mesîh xweda hat naskirin ji ber ku ew sûretê xwedê ye ew rengê xwedê ye ew karê xwedê ye Kesî Xwedê bi çav nedîtiye bes Xweda bi Mesîh hat naskirin. Yanî çi me te jî got te got serokê serokê aşîtiyê jê re dibêjin. Ya doya jî kî Mesîh te got em bidin nafamkirin nîşankirin. Gelo Îsa Mesîh ji bo miletê Kurd birayê Osama ji bo miletê Kurd ez vê pirsiyarê bikim. Çi pêwestiya miletê Kurd pê heye û çi eleqetê miletê Kurd bi Mesîh heye? Îro em bêjin Kurd Çima dibin qurbanê Îsa Mesîh? Dikarin ya çênabe yan jî kê Îsa Mesîh diyanet e yan jî çi ye ji bo miletê me yan jî kê ji bo min û te? Rehelî rojekê min li ser vê pirsa hanê me vîdeo gapçûcik çêkir. Û min pirsek danîbû, min danîbû çima Kurd ji dev misilmantiyê berdidin û dibine mesîhî? Belê. Û di dema vîdeo de min got biborin pirsa min şaş bû. Pirsa durist gerek bi vî rengî bê. Çima Kurda ji dev zeredeştiyê berda û bûn misilman? Belê. Û çima îro Kurd ne mesîhî ne? Çima? Belê. Çi me menع dike ku em bibin mesîhî? Çi me menع dike ku em baweriya xwe bi Mesîh bînin? Yanî dizanê ku em vegerin kitêba pîroz birayê Elî. Ji xwe jî berî ku em vegerin kitêba pîroz. Îsa Mesîh ne ji bo Cihûwa tenê bû, ne ji bo Ereba tenê bû. Îsa Mesîh Încîla Yuhenna beşa sisiya û ayeta 16 dibêje dibê çimkî Xweda ev qas pir çi kir? Dibê ji dinê hez kir. Belê rast e. Ewî ji dinê hez kir çi kir? Dibê lawê xwe yê tekane de ku yê baweriyê bi wî bînin helak nebin. Lê çi çêbibe? Jiyana herheyî ji wan re hebe. Amîn. Yani İsa Mesîh ji bo hemû mirovan e. Hemû mirovan. Ji nav van mirovan em Kurd jî. İsa Mesîh ji bo me jî can fida bû. Ji bo me jî hilkişiya ser xaçê. Ma çima em ê baweriya xwe pê neyînin? Ma çima em ê bi zimanê xwe yê Kurdî îro na gotina wî nexwînin û bi zimanê Kurdî pê re neaxivin û bi zimanê Kurdî dua bikin û gotina wî nabêjin? Çima em ê nekin? İsa Mesîh ne diyanet e birayê Usama. Helbet İsa Mesîh ne diyanet e. Na. İsa Mesîh ewî çi got? Got lê ez hatim da ku jiyan ji bo we hebe. Yani Mesîhiyet jiyan e, jiyan e. İsa Mesîh çi jî dibêje? Dibe ez im rê, rastî û jiyan. Ez im rê, rastî û jiyan. Kesek nikare bigihê cem, gone bi nav gîniyan bi kesek nikare bigihê cem Xwedan. Yani wexta ku ez jiyanê bixwazim gerek İsa Mesîh di dilê min de be. İsa Mesîh ne di dilê min de be jiyan tune ye. Dûrî İsa Mesîh jiyan tune ye. Yani İsa Mesîh dibêje dibe ez im jiyan. Kesek nikare jiyanê dûrî İsa Mesîh bibîne. Tiştekî dijî birayê min ku em vegerin kitêba pîroz, yani di kitêba pîroz de gelekî bi rengekî ciwan Xwedê behsa me Kurda dike. Çima em ê xwe dûrî Xwedê bixin? Belê. Zanê birayê me ayetek heye di pirtûka Daniyal de Belê. beşa niha û ayeta yekê yani em dibînin komîtan hebûn di kitêba pîroz de dema ku behsa wana dike. İmparator. Em dibînin kral hebûn, em dibînin gelek mirovê bi nav û deng hebûn. Kitêba pîroz behsa wana dike. Em dibînin kî ne? Yani mesela ku em bixwînin birayê min pirtûka Belê. Daniyal û beşa niha û ayeta yekemîn dibêje dibê di sala yekemîn de ya Dariusê lawê Ehşewîroş. Kî Darius. Ehşewîroş? Dariusê lawê Ehşewîroş dibê ew ê ji nîjada Meday yani ellezî min nesl el-Mediyîn. Kurd bûn, belê. Yani yekî weke Ehşewîroş, weke Darius. Darius baweriya xwe Xwedê anî. Hineke weke vana dizanê birayê min wexta ku em herin pirtûka Estîr û em li ser Ehşewîroş bixwînin, em çîroka wî bibînin, tiştekî gelekî ciwan e, tiştekî gelekî hêja ye. Wexta ku em werin bibînin, dizanê birayê min di pirtûka Îşaya de jî, Belê. Di pirtûka Îşaya de jî beşa 13 ayeta 17 û 18 jî Xweda tiştekî gelekî yani te, yani tiştekî gelekî hêja, tiştekî gelekî bi tirs Belê. ji cihûwan re dibêje. Dema ku cihû gelekî dûrî Xwedê ketin û çi ji wan re dibêje? Dibê vaya ez ê kê bi ser we de bişînim? Belê. Dibê ez ê Mediyîna ser we de bişînim. Kî ne? Ew ê ku ji wa re zêr û zîv bê qîmet e. Belê. Ew ê ku dema şer dikin zarok û mezin li ber çavê wana xuya nabin. Rast. Ew ê ku dema ku şer dikin, şer dikin bi rengekî gelekî hêzdar. Wexta ku Dibê Xwedê behsa me pirtûka dîne- pîroz derxwenda dibêje, dibê qehreman, dibê qehremanê Belê. medayî. Belê. Belê, belê. Yani Xwedan, em bizînin ku Darius, em bêjin, wek te got, Darius, ew gelek hatibûn baweriya Xwedan. Kurd ji xwe berî, Kurd, piştî Yehudiye Kurd hatine baweriyê, yani ji qewmiyetê, ji qewmiyetê em bêjin imperatorî, imperatoriyê me, imperator wek te da roj, Darius, ew hatibû baweriyê, got jî kê, wexta em bêjin Daniel avêtin çala şêra, got ku Xwedanê te, goya Daniel ku Xwedan, Xwedanê te, Xwedanê rastî ye, ku Xwedanê erd û ezman ew e, û ber hemû qewmiyeta min, hemû elaleta min. Tev de xwedanê xwedanê Daniel, xwedanê Îsraîl bawer bike. Xwedakî din te nena. Em zanin vê. Tiştekî gelekî hêjî hêjatir piştî ku Îsa Mesîh hat ser rûyê erdê bû beden nêzîka du salî bû. Hinek çûn seredana wî na ser di kitêba pîroz de Încîla Metta beşa di du li ser wana daxifê mecûs çûne ba wan. Mecûs wexta ku nêzîka du salî bû dibêje dibê çûne seredana mecûs çûne seredana Îsa Mesîh dibêje dibê yanî mesafeteke gelekî dirêj derbas kirin heta ku bigihin û Îsa Mesîh bibînin. Dibêje dibê dema ku çûn jê re diyarî biribûn. Diyarî jî ji Mesîh re boribûn. Tiştekî gelekî hêja jî dibêje dibê û jê re secde kirin, jê re çûne ser çokan. Gelek pirsa mirov gerek ji xwe re bike, pirsa gelekî hêja ma gelo çê dibê mirovin ji bo însana herin herin secdê herin ser çokan helbet çê nabe. Ev ê ku çûn Îsa Mesîh bibînin ew ê ku hê zarok e hê hê nîzika du salî ye. Gelo ser çi baweriyê hûn çûne? Dibêjin dibê me stêrka wî dît. Ji ber vê em hatin jê re herin ser çokan. Birayê Elî dema ku em bên em bibî em bixwazin nas kin ka mecûs kî ne? Dibêje dibê mecûs dibê hum dibê ew mog an jî maga. Mog ew maga hum kehenet el meabid el zeredeştiye. Kehenet el meabid el çi kirin? Ya li ser çi baweriyê hatin? Birayê me meyzêne dema ku dema ku cihû hatin sebîkirin heger sebiya wa ya ji Babil re heger sebiya wa ya ji Aşûr re Babil û Aşûr li ku derê ne birayê Elî? Babil û Aşûr li yanî axa wa li ku derê, erda wa li ku derê? Di nav di nav sînorê Kurda de ye. Wexta ku çûne wê derê di wê dema hanê de helbet Kurd nêzîkî wana bûn, helbet Kurd mirov cihû gelekî bi nav û deng bûn. Ew cihûyê ê ku hatibûne naskirin xwedayê wana ji bo wana deh wêran anîne serê Misrê ku nayêne jibîrkirin heta ku dinya heye. Ji bo wana Behra Sor vekir, li ser axê derbas kirin. Ji bo wana 40 salî pêlav wana neqetiyan. Pêlava ku zarokê emrê wî salek bû 40 salî di lingê wî de ma û neqetiya. Ji zinarê av da wana. Yanî gelekî bi nav û deng bûn. Helbet ne tenê Kurd hemû jî nêzîkî wana bûn. Îşeya di wê demê de gelek pêxembertî li ser Mesîh kir. Û dema pêxembertî li ser Mesîh dikir, Kurda dinivîsandin, dibihîstin. Wextî wexta ku pêxember wexta ku Îşeya dibêje dibê yê zarokek ji me re çêbibê û yê kurek ji me re bê dan. Yanî gelek pêxembertî li ser wîna kirin dihatin nivîsandin. Mecûs çi kirin? Wexta ku nivîsandin û ew di wê kitêbe wana de li benda Mesîh bûn. Dibê me stêrka wî dît, yanî nîşan hebû, yê stêrka wî hebe. Wexta ku hatin li ser wê baweriya hanê gelekî rêke gelek dûr û gelekî zehmet bû ya ku derbas kirin ji ji welatê Faris hatin heta heta hatina Orşelîmê ku Mesîh bibînin. Gelo li ser çi hatin? Li ser kera hatin, li ser deveha hatin, li ser çi hatin? Lê gelekî zehmetî derbas kirin heta ku gihan û diyariya xwe jî pêşkêşî Îsa Mesîh kirin û jê re çûne secde kirin ji Mesîh re û vegeriyan. Vegeriyan çi kirin? Ew bawerî, ew ew mizgîniya hanê gihandina mirovê xwe, mizgînî gihandina mirovê xwe ji bo wilo ser gotina te ya ku dibêje dibê Kurda jî bawerî bi Mesîh anî helbet Kurda di demeke gelekî nêzîk de yanî demeke gelekî nêzîk ji ji bûyîna Îsa Mesîh re bawerî pê anî. Belê birayê Sûsa me ya Em lê venagerin. Çima em lê venagerin û em em nayên baweriyê bi Îsa Mesîh neyênin? Bi rastî dema ku Kurd baweriyê bi Îsa Mesîh tênin Tiştî gelekî hêja di jiyana me de çêdibe. Birayê me em çiqas çiqas ferman bi serê Kurda dihatin, çiqas şer bi serê me dihatin, çiqasî çiqasî em ji axaftina zimanê xwe yê Kurdî mehrûm bûn. Belê. Gelek pirs hene ku em bên ji xwe bikin û em li bersîva wêna bigerin. Bersîva wê belkî zehmet be lê em karin em bêjin wexta ku em li Îsa Mesîh vegerin û bi Îsa Mesîh Em baweriya xwe bi wî bînin, bawer bike birayê min, em pê dibine yek, em pê dibine xwişk û bira, em yekîtiya xwe di wî de dibînin. A yekîtiya em lê digerin em ê di wî de bibînin. Aştiya em lê digerin em ê di Îsa Mesîh de bibînin. Îsa Mesîh dibêje dibê ez aştiyê didime we. Aştiya xwe. Ez ji we re dihêlim. Ne wek ku dinya didê, ez didim we. Yanî dinya çi da ma? Dinya fereman dane ma, dinya zulmîtî da ma. Dinya me ji axaftina zimanê xwe yê kurdî mehrûm kir. Dinya her tiştê nexweş dane ma. Heta niha dinyayê me ji axa xwe, me ji welatê me Kurdistanê, yekîtiya welatê me yê Kurdistanê me jê mehrûm kiriye. Dinyayê ev daye me. Îsa Mesîh dibêje dibê dema ku hûn min vegerin, ne weke ku dinya didê ez ê bidime we. Ne weke dinya didê ez ê bidime we. Aştiyê bidê, vehesiyê bidê, Îsa Mesîh xweşiyê yê bidê. Her tiştê xweş û pîroz tê di Îsa Mesîh de bibînê. Ji ber vê yekê yanî gerek em ji xwe re bêjin çima em lê venagerin? Çima em lê venagerin? Zanê wexta ku em çîşkekî em aqilê xwe, em fikrê xwe nerim bikin û tenê em ji xwe re bêjin Mumkin e baweriya ku ez lê ez ez tê de me, ola ku min xwe pê ve girêdaye dûrî mesîhiyetê, dibe ku ev ola hanê şaş be. Ma ka ez ez hinekî rê bidim xwe, ez bibînim olê di çi dibêjin. Ez bibînim pirtûkê din çi dibêjin. Ez bibînim Încîl çi dibêje, ez bibînim Tewrat çi dibêje, ez bibînim Pirtûkê pêxembera çi dibêjin û tev jî em ê di yek pirtûkê de bibînin, kitêba pîroz, em ê tê de bibînin. Werin em vekin, em bixwînin. Gelo em ê tê de Xweda bibînin? Gelo em ê tê de xweşiya xwe bibînin? Em ê dengê Xweda tê de bikin? Hege me xweşiya xwe tê de nedît, me dengê Xweda tê de nekir, hege me rastî tê de nedît, em karin herin pirtûkeke dî, em karin herin oleke dî. Lê helbet, helbet dema em gotina Xwedê di kitêba pîroz de bixwînin, helbet em ê mebesta xwe bibînin. Ji ber vê yekê bera em dilê xwe vekin, bera em aqilê xwe bi çîşkekê nerm bikin û em bêjin mumkin e ola ez tê de ne durist bê, ne rast bê. Ka em li oleke dî bigerin, ka em di pirtûkeke dî de li Xwedê bigerin û Xwedê yê xwe bi me bidê naskirin. Madem em lê digerin, helbet em ê wî bibînin. Çima? Ji ber ku ew jî li me digere. Bibûre birayîm, bawer mumkin e min li te dirêj kir. Na xebtir e birayê Usama. Yani birayê Usama di vir de gelek niha em bêjin weke diyanet hene carna jê dibê dibê fikrê baş bika, emelê qenc bika, vî tişt vî tiştî bika. Bes çi Mesîh dibêjê dibêjê û nikarin bêyî min tiştekî bikin. Dibê ez Yuhanna ya 15 dibêjê dibê ez darim dara mêwê mêwa tirî û hûn şax in. Yani şivik in. Şivika min ve û nikarin bêyî min û tehm bigirin. Got min ve bin, min ve zab bimînin, ez ê hingî û ne tehm bigirin. Bêyî min nikarin tiştekî bikin. Çima Mesîh me ji ber yekê diyanet avê vî tiştî vî tiştî tiştî bike. Diyanet avê bike û bike û bike û bike. Bes Xwedê negotî Xwedê vî tiştî. Xwedê dê ez ê dilekî nû bidim te û ez ê rihê xwe bidim te, Ruhul Qudus, em bêjin rihê pîroz. Belê. Xwedan dibêjê, dibê ez şivanê te me, ez xwedanê te me, ez ê rêberiya te bikim. Wek Dawûd pêxember, Mezmûra 23, dibê Xwedê şivanê min e, tu tişt min kêm namîne. Yani yani ne go Dawûd pêxember go ez pêxember im, ez qewet im, ez hêz im. Na. Dibê Xwedê şivanê min e û tişt min kêm namîne, wê bibê ser mergê kesk û şînayê, bibê ser ave. Yani vir de tê nîşankirin ku Xwedê arîkariya me bike, ku Xwedê arîkariya me dike, ku Xwedê ji hej me dike, ku Xwedê qewetê dê me û ew şahî, şahiya ku diyanet lê gerihin, jiyana ebedî ku lê gerihin ku rojekê bimirin, hezkirin, azadî, ev hemû tişt Mesîh belaş didê me û da me û me zem kir jî û me stand jî. Kengî me stand birê Usama? Gava em hatin baweriyê, me baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî, me me çi stand? Me aşîtî stand, me azadî stand û me jiyana ebedî stand. Gelekê bêjin bi eqlê xwe xwariye. Na em nikarin eqlê xwe bixwin, eql kes nikare eqlê xwe bixwe. Lê me çi fehm kir? Me bav nas kir, me Xwedê nas kir. Di vir de ez dixwazim te pirsim. Çima pirtûka pîroz dibêje Xwedê bav ya bû? Îro tu jî kê wek bawervanê Îsa Mesîh diyanet nikare bêje Xwedê ya bû. Qet diyanet nikare bê Xwedê ya bû. Diyanet ji Xwedê dûr e. Lê çima îro wek bawervanê Îsa Mesîh ez ji te pirsyar kim çima tu dibêjî Xwedê ya bû û çawa tu dibêjî? Destpêkê ez ez dixwazim bêjim ji ber ku Xweda dixwaze Îsa Mesîh xwest ku em ji bavê me yê ezmana re bêjin, em jê re bêjin bavo. Amîn. Em bavê me yê ezman e. Îsa Mesîh got dema hûn dua bikin, di Încîla Meta de beşa şeşa dibêje, dema hûn dua bikin wisa bêjin. Em çi bêjin? Bavê me yê ezman e. Îsa Mesîh çi dixwest ji me re bêje? Îsa Mesîh dixwest ji me re bêje, dema tu destê xwe vekî. Û te bixwazê bi Xwedê re ê ku te xuliqandiye, tu pê re biaxivê, bîne bîra xwe, ew ê te pê re biaxivê bavê te ye. Amîn. Bavê te ye rêz û hurmetê jê re bigire, bavê te ye heybetê jê bigire, bavê te ye jê netirse. Bavê te ye jê netirse. Birayê Elî berî ku ez baweriya xwe bi Îsa Mesîh bênim, Belê. Têkiliya min bi Xwedê re an jî nerîna min ji Xwedê re çawa bû? Nerîna min ji Xwedê re Xweda dîktatorek bû. Belê dîktator bû erê. Ezmana rûniştiye, qamçiyek di destî wî na de ye, qamçiyek di destî wî de ye û li benda Usama ye dema ku Usama şaştiyekê bike qamçiyê di nav milî wî de dikişîne. Rast e. Di fikra min de Xweda ev bû. Xweda li benda mirova ye dema şaştî yanî Xweda ev karê wî ye. Çima? Ji ber ku fikrê min tenê diçû ser cehenemê. Helbet yanî ne tev misilman bi vî rengî difikirin, ne tenê Belê belê belê. Fikrekî dî ez ser xwe dibêjim, ez ser xwe dibêjim. Erê. Bawer dikim fikrê ê ku min tiştê min re çêdibû ê gelek aye jî. Ji ber vê yekê Xweda ji bo min yekî wilo bû. Yekî ku ez jê ditirsam, yekî ku min nikarîbû ez rehetiya xwe bi wî re bistînim. Yani wexta ku min roj dikir, min rojî digirt, me ev tiştê hene dikirin ji ber ku ez jê ditirsim. Û ji ber ku ez cehenemê ditirsim. Ji ber ku ez naxwazim Xweda li min xêre, ez naxwazim Xweda min min bişîne cehenemê. Lê wexta ku min Mesîh nas kir, min dî Mesîh dibêje dibê ez şivan im, ez ne tenê bav im. Ez şivanê te me, ez bavê te me, ez hevalê te me. Îsa Mesîh dibêje dibê zanê birayê min dûrî Mesîhiyetê berî em baweriya xwe Mesîh bênin Me ji xwe re digot em ebdê Xwedê ne. Rast e. Me dema Mesîh çi gote şagirtên xwe? Got ez nema ji we re dibêjim ebîdê min. Ez nema ji we re dibêjim hûn bindestê min in, hûn ebîdê min in. Rast e. Got ez ê nav li we bikim hezkiriyên min. Hûn ji îro pê de hezkiriyên min in. Ji ber vê yekê Mesîh got çi? Got dema behsa hezkirinê kir, got tu hezkirin wek vê hezkirin ji vê hezkirinê hêjatir tune ye. Tu hezkirin ji vê hezkirinê hêjatir tune ye. Kî ji hezkirinê xwe be? Got dema mirov canê xwe di ber hezkiriyên xwe re bide. Dema mirov canê xwe di ber hezkiriyên xwe de bide. Îsa Mesîh canê xwe di ber me de da. Ji ber vê yekê ji me re nabêje hûn bindestê min in, hûn ebîdê min in, hûn hezkiriyê min in. Ti mirov, ti serwer xwe ji bo ebdê xwe canfida nakê. Na. Ti carî. Na. Lê Mesîh xwe ji bo me canfida kir, ji ber ku em hezkiriyên wî ne. Ji ber ku gelekî ji me hez dike. Yanî melek, yanî birayê Usama ji te xelet em çekir, melek, em bijin împeratorek, melekek, berpirsiyarek yekî mezin xwe ji bo xulamê xwe qet xwe nakujê. Jî xwe xwe berdêl nake û xwe nake berdêla gunhê wî û sûcê wî. Ne wisa ye. Belê. Tu carî. Tu carî. Tenê Îsa Mesîh. Çima di Încîla Yuhenna de beşa 13 û ayeta yekemîn dibêje dibê dibê Îsa Mesîh dema ku hat ji bo lingê şagirtên xwe bişoyê dibêje dibê ewî Ji ewî ji şagirtên xwe û ji miro ji yên xwe hez kir û hezkirina wî ji wa re gihişte dawiya wêna. Kîja dawiya wêna? Eno Îsa Mesîh biryar da ez ê ji bo hezkiriyên xwe xwe canfida bikim. Heta dawiyê ji me hez kir. Heta dawiyê. Çilo yanî heta dawiyê? Heta wê heta ku ewî wê ew biryara hanê da ku ez ji bo hezkiriyên xwe xwe canfida bikim. Ez ji bo we bimirim. Û berî mirinê yanî tiştekî gelekî hêja kir. Ewî êşeke gelekî mezin kişand. Ji ber vê yekê dema ku em bên, dema ku em tên Îsa Mesîh em em baweriyê Îsa Mesîh tên em nikarin jê re nebêjin bavê me. Em nikarin jê re nebêjin şivanê me. Em nikarin jê re nebêjin dostê me, hevalê me. Yani morxek heye birayê me Şaban nivîsandibû dibê Îsa Mesîh yarê min e. Gelekî ciwan e, gelekî hêja ye. Bi rastî Îsa Mesîh yarê her mirovekî bawermend e. Yarê min e, hezkiriyê min e. Ji ber ez hezkiriyê wî me. Ew pir ji min hez dike. Hêja ye ez jê re bêjim Îsa Mesîh yarê min e. Îsa Mesîh dostê min e, Îsa Mesîh bavê min e, hevalê min e. Hêja ye. Û ewî bi xwe got, ew bi xwe dixwaze em jê re bêjin bavê me. Ew bi xwe dixwaze em jê re bêjin bavê me. Ji ber ji ber wisa got got dema hûn dua bikin wisa bêjin bavê me ezman e. Ji ber ew şivantiya me dike, ew çavê wî li ser me ye. Û dibêje dibê hûn mihên min in. Û ti carî kesek nikarê mihên min ji nav destê min bistînê. Em nikarin bi rastî em nikarin jê re nebêjin bavê me. Em nikarin jê re nebêjin em nikarin bi vî dûrî vî fikirê hanê pê bifikirin. Ev fikirê hanê ê ku bêjê Îsa Mesîh bav e ji me re, dost e, heval e. Amîn. Amîn birayim. Belê di vir de yanî xuta got Xweda bavê xwe tînin ber bîra xwe ev ne ji gotina mirovayî hatiye ew Xwedê bi xwe em qebûl kirine zarokê xwe. Ji ber wê kêşkê pirtûka pîroz Yohenna dibêjê ya duwazdeha ne ya yekê duwazdeha dibê ev in zarokê Xweda nî ku baweriya xwe bi navê yanî ew qebûl kirin Xwedê sultan da wan ku bibin yan hikim da wan ku bibin zarokê Xwedan. Yanî Xwedê ev em bêjin birê kir ji bo em bibin zarokê ne got me me ev tiştê ha me ji fikra xwe aniya na îro wexta got bêjin bavê me li ezman e Xwedê li her deriya Xwedê her heye Xwedê ne got tek em bêjin li deverekê sekiniye na lê em li tek em mirov em li berê me li ezmana ye ji ber ku bavê me li ezman e û Xwedê padşaya xwe de jikê her tim û daîm çavî li me dinyayê tev de jikê û ji me mirova tev de jî hez kê yanî Xweda hij mirovê Xwedê nenas jî dikê. Ber kese fêm neke bê Xweda hij bawervanê Mesîhî tenê dike ê bawervan ne. Xwedê hij mirovê Xwedê nenas jî dike ê ne bawervan jî bê. Xweda ji wan hez dike û Xwedan ji wan hez dike lê ji guneh hez nake. Ji guneh hez nake. Xwedê dixwaze hemû mirov were bikeve bin aştiya wî, hezkirina wî û xelas bibê. Lê Xwedê zorê li kesî nake. Xwedê zorê li kesî nake. Xwedê hurriye daye mirov. Tu bixwazî Xwedê Tu bixwazî fikra Xwedê wek tu te got, min banî Xwedê kir, min banî Xwedê kir, ez ew hew karî bû xwe, ez giham deverekê derecekê yanî bijîn yanî wexta kebû ez hew karî bû, min ez giriyam banî Xwedê kir, Xwedê bersiva te da. Çima? Te ji dilê xwe banî Xwedê kir. Ji ber wî ki pirtûka pîroz bê ji dilê xwe, ê ku ji dilê xwe li me bigerî, ez ez ê bên ku ez bêm dîtin ji we re. Hûn ê min bibînin. Xwedê bê ez ê ez ê xwe bidim naskirinê gî. Helbet. Birazê Xwedê di vir de gelek ji mirova dinyayê tev de heskê û birayê Osama gelek Kurd bawer dikin fitnaçî jî hene ne Kurd in ez dibêjim carna jê dibêjin dibê ûn şehûd Yehova ne şehidê Yehova ne ne dikarê bidî famkirin em ne ji şehûdê Yehova ne em zarokê Xweda ne em pey Îsa Mesîh in şehûd Yehova bawer nakin ku Îsa Xwedê ye. Helbet. Te bi xwe got birayê min. Şûdiya we ew ne bawer nakin ku Îsa Mesîh Xwedê ye. Ew jî dibêjin divê Îsa Mesîh pêxemberek an jî îlahek e. Em dibêjin îlah. Ji min fêm kir. Lê baweriya me ew e, baweriya me Îsa Mesîh wek ku Încîla Yuhenna dibêje dibê di destpêkê de peyv hebû û peyv bi Xwedê re bû û peyv bi xwe Xwedê bû. Û di ayeta 14 de dibêje û peyv bû beden û hat nav me. Yani wateya vê gotinê, wateya vê gotinê Xwedê ewî çi kir? Xwedê hat bi xwezayiya mirovatî ve bû yek. Yani Xwedê îttîhad bû bi tabîa mirovatiyê ve, tabîa beşeriyê ve. Xwedê pê ve îttîhad bû, pê ve bû yek. Yani ev bedenistan çima? Ji bo ku qelenê gunehê me bidê. Çima Xwedê bû beden? Xwedê bû beden, çima bû insan yani çima bedenistan? Gereka ji ber Xwedê dixwaze qelenê gunehê me bidê. Gereka Xwedê bûba beden, bûba mirov ji bo weke min bê, ji bo ez wî berhev bin, bi mirovatî yanî bi tebîetê, bi xwezayiyê. Belê. Û çima gereka Xwedê bûba beden, ji bo canfidatiya wî, qurbana wî têra mirova teva bike. Belê, belê. Yanî Şehûd Yahwa ev ne baweriya wan e. Baweriya wan ne ev e. Şehûd Yahwa dibêjin dibê Jiyana herheyî ser erdê ye. Belê belê jiyana ser erdê. Tamam bû. Kitêba pîroz dibêjê jiyana herheyî dest pê dike dema ez baweriya xwe bi Îsa Mesîh dikim û navê wê jiyana herheyî ye. Yani bi min re berdewam dike heya bêdawî. Heya bêdawî. Îsa Mesîh li Yuhenna di beşa şeşa û ayeta 47 dibêjê bi rastî bi rastî ez ji we dibêjim yê baweriyê bi min tînê jiyana herheyî jê re. Yanî Mesîh li vê dê îsbat dike mirov ne bi emelê xwe xelas dibe. Helbet Divê bawer bike ez jiyanê ebedî ez dim te ne wisa ye. Helbet na. Lê karê min ê qenc, emelê min ê qenc gerek hebe. Ew ji baweriya te. Nameya Yaqûb de dibêje dibe baweriya te bê kar baweriya te terceme bike baweriya te vale ye. Belê. Gerek karê te û baweriya te wek hev bin. Bi hev re bin. Ji ber vê yekê em dibêjin Şehûd Yehwa bi awayekî baweriya we tiştek e û em mirovên ku me bawerî aniye bi Kitêba Pîroz û bi Îsa Mesîh baweriya me tiştekî din e. Baweriya me tiştekî din e. Yanî navbera me û navbera Şehûd Yehwa yanî valahiyeke gelekî mezin heye. Gelekî mezin heye tu carî tu carî nagihê hev. Tu carî yanî mirovê ê ku Kitêba Pîroz carekê bixwînê an jî hinekî ji kitêba pîroz bixwînê an jî tenê Încîla Yuhenna bixwînê yê karîbê zanîbê ev şehûd Yehwa ne û ev mirovên bawermendê Îsa Mesîh. Gelekî hêsan e. Bi rastî dema ku me bawerî bi Îsa Mesîh anî yek ji wan babetê ê ku li ser sekinî û ji me re kirin qedexe an jî ji bo wêna ji me re muşkilek gelekî mezin çêkirin gotin ku ev ne Mesîhî ne ev şehûd Yehwa ne. Derê. Yani dema ku malbata me û malbata xanima min li ber li ber hikûmetê şekwa me kirin û em ketin zindanê de û gelek mişkilê gelekî mezin çêbûn û xwîna me hedir kirin di camiya ku 15 16 sala tê de min mêj dikir êl Qamişlo naskê camiya Şellah min dûr de li mêj dikir. Yani li wê derê de gelek mişkilê mezin çêbûn. Ji ber ku gotin ku ev şehûd Yehwa ne. Lê tiştê xweş CD hebûn dema ez û xanima xwe û dost û hevalê me em çûne min li Urdunê bûn me fêrkirina kitêba pîroz li wir dikir û li wê derê em vaftîs bûn û tiştê ku me kir tev di dûr de bûn. Dema ku Iyê Raed li Qamişlo ewîna CD birin yani malbata jina malbata jina min xezûranê min çûn ew CD dan da ku îsbat bikin em şehûd Yehwa ne. Ew CD hanê gotin em ne şehûd Yehwa ne em şagirtê İsa Mesîh in me bawerî bi İsa Mesîh aniye. Û yê ku çû temaşe kir li wa CD hanê mirovekî misilman bû dawekî misilman bû dema ku hat got min CD du cara ez li wa farjî min dîtin û min nas kir ku hûn ne şehûd Yehwa ne. Hûn hûn mesîhî ne. Ji bo vê yeka hanê tu carî kesek nikarê dema ku kitêba pîroz bixwînê kesek nikarê bêjê ev şehûd Yehwa ne yê zanî bê şehûd Yehwa kî ne û ê ku bawerî bi Îsa Mesîh anî ne kî ne. Amîn spasiya Xweda Mesîh kir. Di vir de tê gelek miletê me Kurd fam bike em ne ji filan kes bê van kes em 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 xwe hesê bikin. Ne em em para Xweda Îsa Mesîh in wek pirtûka pîroz Încîl çi fêrkirinê dike em ser wê fêrkirina wî na em ser wî babetê ku Xweda Îsa Mesîh dibêje pirtûka pîroz em ser wê em bêjin hatine perwerdekirin. Ne perwerdekirina me ne ser fikrê kenîsaya em ne dijî wan in em ne dijî kesî ne lê Em dibêjin em xwe fikra me ser çi ye û babetê me tim jî kê em bêjin riknê me û yan jî kê em bêjin ê ku hatî avakirin bi haweriyê de li ser asasê pirtûka pîroz Încîlê hatiye avakirin. Ne kêm û ne zêde pirtûka pîroz vî tiştî dibêjê Xweda Îsa Mesîh Xwedê ya bav, ruh û kurê em bêjin bav û kur û ruhê pîroz ev yek Xweda Xwedê sê sê cewhere tê naskirin em Em ê pişt re van tişta bidin famkirin pêşa rojê. Îro li babetê min ne ser wî tişt ye. Lê miletê Kurd gerek zanibê di e'mal rusul de em bêjin, di karê şagirtê de kurmancî dibêjin. Ya di dua de em dibînin ku Kurd di wir de jî hatin baweriyê gava ku Pêtro şagirtiya Îsa Mesîh ji mirinê piştî Îsa Mesîh ji mirinê rabû û wî we'z da piştî ku wî we'z da û bi dengê xwe bakir û got Elalet gelek li wir bûn. Yahûdî bûn, Aşûrî bûn, Kurd bûn, Babîlî bûn, ji hemû qewmiyeta li wir bûn, Ermenî bûn, Yûnanî bûn. Ji wa qewmiyeta jî Kurd hatin baweriyê û bawerê xwe Îsa Mesîh anîn. Em vî tiştî dizanin. Gelek tişt hene em karin bînin ser ziman dîrok gelekî tevlî hev kirina, gelekî di vir de wir de dizî kirina di aliyê dîrokê ve, helekê xwe derûn me kirina. Gerek ev tişt pêşerojê were şîrovekirin. Belê bi navê Îsa Mesîh. Vir de birayê Usama em dixwazin miletê me Kurd nefam bike ku em îro hatine baweriya Îsa Mesîh em dijî miletê xwe na na em bêjin bil'eks wek ereb bêjin em hizkirinê miletê xwe na em hij miletê xwe dikin. Ez bêjim îro ez û birayê Usama em herin ez û tim herin çiyakî û sehra li çolekê ez winda bibin û ez avê bibînim û ez ji te neketine em tîna û ez avê bibînim û ez nedim te û ez tenê vexwim hingî ez dijminê te me ez ne birayê te me. Helbet. Ez avê bibînim ez ê birayê Usama were va av min dît were tu jî vexwe. Tê bê te çawa dît siheta te xweş birayê min. Ez ê bê vexwe birayê Usama kerem ke. Tê vexwê dilê te xweş bibê, canê te geş bê, tê azad bibê. Çiqa bêne te fere bê. Te bi xwe zanî wexta ku havînî de, wexta ku xelkê me nav pambûwa wan de dişixulî feqîr û belengaz. Peşka avê wexta ku vexwar bû havînê de behor be ji zêr û zîv bihatir jî bû di wê kêliyê de. Ew ava êlî vexwar. Eynen wilo ne Îsa Mesîh ava, ava jiyanê dibêje Yuhenna ya çara, dibê werin ez ê ava jiyanê bidime ku nava we biherikê û nesekinî. Yanî Xwedan di vir de bi rastî jî kêm aşêtiyê stînin. Ne ku yanî em em fikrê xwe vî tiştî dibêjin. Bi rastî wextan ku hatin bû bawerî Îsa Mesîh ew aşîtiya gotî me stan. Îro ez bimirim ez zanim zen ku dê. Birayê Usama ez zanim ku ez vê pirsiyê ji te bikim îro tu bimirî tu yarê ku derê? Ez ê bi Îsa Mesîh re bim. Cihê ku ew lê ye ez ê lê bim. Ji ber ku dema kevnar te nizanîbû tu herê cehenemê te nizanî tu ji cehenemê tirsayî. Bes îro tu ji cehenemê tirsî. Ez cehenemê natirsim ji ber ku Îsa Mesîh qelenê gunehê di ber min de da. Madem qelenê gunehê di ber min de da, dizanê birayê Elî mirin heqê wê li ser her kesî heye. Rast e. Ew mirovê ê ku Kitêba Pîroz dibêje dibê dibê qelenê gunehê mirin e. Qelenê gunehê mirin e. Lê di diyariya Xwedê jiyana herheyî ye bi Îsa Mesîh. Wexta ku îro ev tiştê hanê Kitêba Pîroz me dide xuya kirin. Naxwe mirin heqê wê li ser her mirovekî heye. Yanî wexta ku însan dimirê mirin tê lê digerê. Ka çî min li cem te heye? Çî min li cem te heye û te heqê wê nedaye. Ji xwe got te qelenê gunehê nedanê nedabê mirin wê bêjê te û heqê min gelek li te heye. Ez ê te ji xwe re bibim. Kîjan mirin? Mirina herheyî. Yanî ne mirina saetekê û diduwa, mirina herheyî, mirina ya ku tê mirina ya ku mirov tê de dimirê û nema û nema jê derdikevê. Yanî cehenema ku mirov dikeviyê de û nema jê derdikevê. Gorin rast e. Lê wexta ku ez baweriyê bi Îsa Mesîh tênim, Îsa Mesîh çi kir? Îsa Mesîh qelenê gunehê da. Mirin tê li min digerê, ka çî min li cem te heye? Dibînê Mesîh daya, tişkî min tişkî min li cem te nîne. Tu ne deyndarê min î. Belê. Mirin wê çi bike ji min? Mirin yên berdê. Ji bo wilo Îsa Mesîh dibêje dibê yê baweriyê min bînê, ger bimrî jî yê rabê. Ew rast e, 100%. Amîn. Dibêje dibê yê ku baweriyê min tînê namrê. Mirin nîne. Kîja mirin? Ev bedena hanê ji axê hatiye standin û helbet yê li axê vegerê. Lê kîja girîng e ji bo me? Kîja muhim e ji bo me? Can. Canê min. Îsa Mesîh dibêje dibê ji wan netirsin ew ê dikarin bedenê bikujin. Lê jê bitirsin ê ku dikarê beden û can bi hev re bikujê. Em wexta ku îro em pê bifikirin canê min piştî mirinê wê li ku derê bê? Li cenetê bê yê li cehnemê bê? Wexta ku ez bixwazim li cenetê bê gerek ez pê ve girêdim ez bihêlim ku canê min, rihê min bi wî ve girêdayî bê ew ê ê ku li cenetê ye. Bi Xwedê ve. Ez nebim heval Ceheneme Xwedê ne ji bo mirova xuliqandiye. Ceheneme Xwedê xuliqandiye. Karin bêjin ceheneme ciyekî ne hêja ye ku mirov têkeviyê de. Rast e. Lê çima mirov dikevin cehenemê de? Xwedê gota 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 mirova gota însan ku min jiyan û mirin Bereket û lanet daniye pêşiya te. Lê jiyanê hilbijêre. Ixtar el heyat. Çima? Dibê ji bo te û nîjada te hûn jiyanê bibînin. Lê ji bo hûn bijîn. Yani Xweda ji mir dibêje dibê jiyanê bixwaze. Jiyanê Xweda naxwaze kes tim mirov bimire. Xweda naxwaze tim mirov herê cehenemê. Ji ber bi rastî Xwedê ceheneme ne ji bo mirova xuliqandiye. Xweda cinet ji bo mirova. Xweda dema ku însan xuliqand cinet ji bo wî ne çêkir. Wî kire cinetê de. Kî ji cinetê însan derxist? Însan bi xwe xwe ji cinetê derxist. Xweda dixwaze em lê vegerin. Em li cinetê vegerin. Em li jiyana herheyî vegerin. Tişkî dî jî gelekî hêja ye gerek em em qenc zanîbin. Xweda însan xuliqand ne ji bo bimire. Yanî Xweda me nexuliqand ji bo em careke dî bimirin. Xweda em xuliqandin Ji bo em heta heta bijîn. Lê wexta ku me guneh kir, wexta ku Adem û Hewa guneh kirin, mirin kete. Qelenê gunehê mirin a. Kitêba Pîroz. Fe mirin li me heq bû. Lê Xwedê naxwazê. Xwedê bav e, Xwedê şivan e, Xweda yar e. Xweda naxwazê zarokê wî bimirin. Xweda naxwazê zarokê wî dûrî wî bin. Ji ber vê yekê gerek em em lê bigerin ku em jiyanê ji xwe re bistînin. Tiştekî dî jî birayê min em ti carî. Em wek got me got di destpêkê de em şerê mirova nakin. Em şerê misilmana, êzîdiya, zeredeştiya em nakin. Ti carî. Em şerê gunehê dikin. Xweda jî şerê însan nake, Xweda şerê gunehê dike. Çima? Ber ku di Îşeya de dibêje dibê gunehê we dîwarek di navbera we û Xwedayê we de ava kiriye. Dîwarek di navbera me û Xwedayê me de ava kiriye guneha ku em dikin. Wek gotimî em dibêjin Xweda li enû bava, Xweda li enû şivana naxwazê em dûrî wî bin, dixwazê em pê re bin. Bir vê yekê me dicivînê, me dixwazê me me têkê bin baskê xwe de, em ê wî bin. Ji ber ku bava dixwazê em di hemêza wî de bin, em pê re bin, em nêzîkî wî bin. Ji me hez dike û em jî çi dikin? Em jî gotina Xwedê bela dikin, em mizgîniya Xwedê bela dikin. Em dixwazin her kes, Kurd, Ereb, her kes vê mizgîniyê bibîsê û Îsa Mesîh ji xwe re xelaskar bistînî û jiyana herheyî bi dest xwe xî. Amîn. Bi rastî jî kê ev e birayê min, mizgînî çi ye? Mizgînî ji bo hemû mirova hatiye. Rast. Xwedê di Metaya 28 de nozdeha bîsta wan dibêjî, dibê her nef hemû qewmî tê dinyayê û mizgîniyê bidin wan. Û her kesî bawer bikê bi navê Bav û Kur Hê Pîroz were îmadekirin. Yanî Xwedê negotî diyanetek min çêkir yan cikê diyanetê dixwazim yan cikê erf û edet. Xwedê negot berxaş bigurînin, Xwedê negotî qaza bigurînin, Xwedê negotî mirîşka ji me bigurînin, Xwedê negotî eyda qurbanê çêkin, Xwedê negot Xweda çi dibêjê? Dibê her mizgîniyê bidin wan. Çi mizgînî? Bê Xwedê bi xwe hat dinyayê, Xweda bi xwe hat dinyayê bû beden, bû mirov û xwe ji bo me qurban kir. Xwîna xwe cesed ji bo me da, ji bo em bibin zarokê wî. Kesek ne berxa bînin, ne bi zêra û ne pera dibêje pirtûka pîroz. Divê belaş werin Xwedê ê ku rih dayî, ê ku can dayî, ê ku jiyan dayî dibêje hûn ji min dûr ketin lê ez dûrî we nakevim. Ji ber ku hûn bi guneh dûr ketin ji min, Xwedê bê zêrê ez ê werim vê dinya gunehkar di wê qirêjê de, di wê eriyê de, di wê tozê de ez jî zê bim wek we toz, ez ê wê tozê, ew bedena ku we toz çêkirî ez ê di wê bedenê ez ê bêm dinyayê. Lê çima ji ber ku ez ji we hez dikim ji bo zanibin ku ez ti carî ez terka we nadim. Hûn terka min bidin jî ez terka we nadim. Lê tiştek heye Xweda dibêjê. Dibê bes ez nikarim zorê li we bikim. Ma ji Xweda çiqa qence pîroz e karê ha. Bes dibê ez nikam zorê li we bikim min hurriyet daye we. Hûn hurr in. Hûn dixwazin min, hûn dixwazin bimirin. Hûn dixwazin jiyanê, hûn dixwazin ku hûn da bibin. Ev her do jî wek te got min li ber we danî pêxember Mûsa dibêjê. Xweda Xweda dixwaze ku miletê dinyayê tev da rizgar bike. Xwedê nehatiye wan bi dest bike. Weka wexta ku rizgar rizgarî bûa Xwedê em bêjin wê bigota wexta ku bindestî be Xwedê bigota wisa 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 bikin ez ez we xelas nakim. Bes Xwedê ehd daya û soz daya. Dibêjê kê werê ba min ez wî vala ve nagerînim. Dibê ez ê jiyana ebedî bidim te, nabêjê belkî, dibê belê ez ê jiyana ebedî bidim te. Îro ez zanim ku ez jiyana ebedî mistan ji ber ku zanim ku Xwedê bavê me ye, ji me hez dike. Îro ez dibêjim ke zaroka te birayê Usama Xwedê neke, zaroka te ket nav heriyê û xwe êşand û xwîn jê hat. Tê bê tê bê ketiya heriyê nav lewitiye ez destê xwe nadim zaroka xwe. Na, gava ku te dît zaroka te birîndar bû, tê xwe bavê ji ser zaroka xwe û tê zaroka xwe wê tev li wê heriyê çi qe herî bi te vebê jikê ji te re wek heva. Fikra te çi ye? Fikra te ew e ku tu zaroka xwe xelas kê. Ew birîna zaroka te kûr nebê tu bigihînê nexweşxanê. Tamam kir. Di vir de jikê Xwedê wisa dike. Çi qe em qirêj bin, çi qe em lewitî bin, çi qe me guneh kiribê, ew gunhê me Xwedê lê naheşînê. Çi diheşînê? Li me heşînê. Dixwaze me xelas kê. Dixwaze wê birîna guneh di jiyana me derman bike, ji wê birîne em xelas bibin. Birîn jikê guneh a. Li ber wê kê Xwedan bi rastî jikê pîroz e birayê Usama. Em spasiya Xweda Mesîh dikin. Timî. Amîn. Birayê Usama em em çend gotin man em gîn bikar dawiyê ya dawî. Gotina pirtûka pîroz ya her kujan ayet bû ya ku gelek tesîr ser te kir. Bi rastî kitêba pîroz bi temametî kitêbeke gelekî hêja ye û dema ku em dixwînin em tiştekî gelekî xweş tê de dibînin, tiştekî gelekî hêja tê de dibînin. Tu nikarî bêjî tenê ev gotina hanê ji min re gotineke ez karim ez vêna tenê rakim û ez dên me alîkî. Em rû bi rû ayetkê ji kitêba pîroz radikin û em dibê ev ayeta me ye. Ev ayeta min î vê rojê ye. Ev ayeta ya ku îro ez xwe pê ve girê didim û ez ez ji xwe re dikime bawerî ku Xwedê ji min re. Diriya wêna re tiştekî bi min re bike. Yanî ez diriya wê ayetê re ez bimînim bi Xwedê bifikirim. Lê bi rastî dema ku tu tê kitêba pîroz dixwînê ayetên hene ji bîra te naçin. Ayetên dema tu dixwînê bêyî got ezber bikê tu nikarî ji bîra bikê. Ji serê te dernakevê timî li ber çavê te dimînê. Timî li ber çavê te dimînê. Yanî yek ji wan ayetê hanê ê ku Gelek in ayetê ku ji ber çavê min naçin, lê yek ji wan ayetê hanê dema ku dibêje dibê dibê Xwedê ev qas pir ji dinê hez kir. Ewî çi kir? Dibê lawê xwe yê tekane da ku yê baweriyê pê bînê helak nebe, lê jiyana herheyiyê bistînê. Çima ez vê ayetê dibêjim? Ev û gelek ayetên dî jî ê ku ji bo min ew ayetê hanê ê ku nayên ji bîr kirin. Ez vê ayetê dibêjim ji ber ku bi rastî em bi hewceyî wê ne. Bi rastî em bi hewce ne em bawer bikin Xwedê ji me hez dike. Ji ber ku fikrê me de Xweda ji me hez nake, Xweda dijmin e, Xweda dîktator e, Xweda qamçî di destê wî de ye û li benda me sekinî ji bo ku em gunehê bikin û şerê me bike. Xweda wek wî weke hemû welatên ê li derdora me Kurda şerê me dixwazin bikin. Zilmîtiyê dixwazin me bikin. Heta bi Xwedê di fikrê me de ew zilmîtiyê li me dike. Em bi hewce ne bawer bikin Xwedê ji me hez dike. Xweda naxwaze şerê me bike. Xweda dixwaze em pê re bin, em jê ve nêzîk bin, em ê wî ne, em ê wî ne. Xweda ewî em dan dinyayê. Xweda bav e. Xweda naxwaze em dûrî wî herin. Ji me hez dike. Hezkirina wî ji me re ne tenê gotin bû, hezkirina wî ji me re karek bû, wî karekî gelekî hêja û biha di ber me de kir. Yanî wexta ku dibêje dibê ev qas pir ji dinya hez kir ew ê çi kir? Dibê lawê xwe yê tenê da da ku ê baweriyê pê bênê helak nebe. Ew ê çi kir? Lawê xwe da. Çi yanî lawê xwe? Xweda zewicî û zarok anî? Helbet na. Xwedê gihiştiye kamil e. Bizewicê an jî tiştekî bike. Ew ê gihiştî, ew ê kamil ne bi hewceyî tiştekî din e. Lê ew ê çi kir? Ya wexta ku em dibê lawê Xwedê yanî hemû tiştê ku gerek e li ba wî hebe ji bo Xwedê bê li ba wî heye. Emîn. Xwedê çi kir? Xwedê lawê xwe da. Xwedê gotina xwe da. Gotina wî ê ku Mesîh da ji bo ku ji bo me bibe canfida. Yanî ev qasî ya Xweda em li em li cem te bi qîmet in. Ev qasî ya Xweda em ji bo te hêja ne. Ew qasî em ji bo te biha ne. Kitêba pîroz çi jî ji me re dibêje? Bûlis dibêje. Dibê heger Xwedê lawê xwe da me ji me re kir qurban, ma ew ê çawa bi wî re her tiştê dî nedê me? Rast e. Çawa ew ê bi wî re, bi Îsa Mesîh re her tiştê dî nedê me? Belê, birayê Usama, yanî hemû diyaneta jî kê, got li diyaneta dinêrê, hemû çik jî yanî wego wesifdan û qîmetê Mesîh heye, ê ti kesî nine ha, yanî hewqa qîmet wesifdana Îsa Mesîh diyaneta jî kê hewqa heye, çime şexsê Îsa Mesîh, çime ne Mûsa, çime ne Daniel, çime ne em bêjin Yûsif, Çima Yeqûb? Çima hewqa wesfê Îsa Mesîh diyaneta tê kirin? Em bêjin xelkê me yê misilman Sûret el Meryem dibêje, Îsa ibn Meryem ruh Allah û kelîmetullah. Ê wekî rihê Xwedê ye, Xwedê ye ma rihê te ne Usama tu xweyî. Tu rihê Îsa bê dibê Xuda got tiştek kiribê dibê dibê kê wilo kir? Dibê rihê Usama ye. Yanî Usama bi xwe wilo kir rihê wî ye. Belê, belê. Yani bir de kelimetullah ma çima dibê Allah dibê feyekûn û seyekûn. Yani di vir de kelîma wî jî kê nehatiye çêkirin. Kelîma wî çi ya? Ebedî ya. Ma Xwedê wek zaroka elimî got biştexlî carekê. Na, wekî Îsa Mesîh gotina Xwedê ya û rihê Xwedê ya. Mecbûr miletê min fêm kir Xwedê nezewiciya. Na, Xweda Îsa Mesîh xwe Xwedê gotin, gotina Xwedê bav bû goşt û xwîn hat dinyayê. Ji ber wekî ew Xweda ya. Gotina Xwedê ya, nûr e û jiyan e. Ji ber wê kêjikê em karin bêjin Diyanet tişta gelek tişta ne fam nakin xelk henekê xwe wan dike feqîra xelkê me şaş fam dikin vir de. Yuhanna te got Yuhanna yek ya yekê dibêjê dibê destpêkê gotin bû gotin cem Xwedê bû gotin xwe Xwedê bû. Dibê destpêkê gotin bû gotin cem Xwedê bû gotin Xwedê bû. Fil bidayê kel kelime kelime kana indallah kelime kana Allah dibêjê bi erebî. Ew zerê di vir de wekî Xwedê bi xwe gotin bû û destpêkê gotin bû û Xwedê re bû û gotin nehatiye çêkirin, gotin ebediya mecbûr Xwedê bê, ji ber ku gotin ji Xwedê ye û Xwedê ew gotina wî bû goşt û xwîn hat dinyayê. Em bêjin xelkê me Êzîdî, xelkê me Êzîdî dibêjin her kes ji bav û dê ye Îsa Mesîh ji nûra Xwedê ye, tu kes da neket çû ezmana, Îsa Îsa bi tenê çû da ket ezmana. Wê werê erdê, wê kursiyê xwe deynê li Mesrê û hikim bikê ser dinê. Yanî ev ka vî tiştî fêm bikirin. Ew ji bê dibê ew dibê Îsa Mesîh ji nûra Xwedê ye, ne her kes dibê hemû mirov ji bav û dê lê Îsa Mesîh ji nûra Xwedê ye. Tu kes neçû ezmana Îsa Mesîh bi tenê de ket çû ezmana. Yanî ew ji min nê rabû û çû ezmana wê were dinyayê kursiyê xwe ser erdê ke wê him bike ser dinê. Vêce gelek va tiştan nabêjin ji wan re. Mixabîn gelek tişt ketine nav wan heta ev şaşitî her jî ketine nav wan. Di vir em xwazin em miletê xwe hez kin, em miletê xwe bidin fehmkirin. Miletê xwe em şivantiya wan bikin gotina Xwedê pîroz. Gotina Xwedê nehatiye ku me şaş bike, hatiye me rast bike. Birayê Elî tiştekî vî jî gelek girîng heye gerek em zanîbin. Yanî wexta ku em dibêjin em dibê Îsa Mesîh kurê Xwedê ye an jî nezewiciye, çima nezewiciye? Niha gelek bêjin bê ji ber ku Xwedê ye, ji ber ku ewna her tiştî dikarê bike. Rast e erê Xwedê her tiştî bixwaze dikarê bike. Ji ber vê yekê nehewce bû ku bizewicê lê tiştê gelekî hêja gerek di fikrê me de bê ya ku hişt ino Xwedê ne bi hewceyî zewacê bê heta Mesîh çêbê ji ber ku esasen Mesîh berê hebû. Belê. Mesîh bi xwe berê hebû. Ji bo wilo niha em çawa çêbûn? Em bi hewceyî mêr û jin bûn. Heta ku zarok çêbibe. Zarok bi hewceyî mêr û jin e heta ku çêbibe. Mesîh ji ber ku em berê tune bûn, ji ber ku zarok berê tune bûn. Rast e. Mesîh berê hebû. Amîn. Yuhenna dibêje bi destpêkê de peyv hebû û peyv bi Xwedê re bû û peyv bû Xwedê. Yanî Mesîh berê hebû. Berî ku bibe, berî ku bibe beden, Mesîh hebû berî ku têkeve zikê zikê Meryem de bi xwe hebû. Ji ber vê yekê ne bi hewceyî zewacê bû, ne bi hewceyî ku tiştekî dî çêbibe. Û Ne eno em bêjin Xwedê tenê her tişt karîbû bikê ji ber vê yekê Xwedê ne bi hewceyê ne Xwedê rast e her tiştî karê bikê lê ne tenê ji bo wilo nezewicî. Berê Mesîh hebû. Wexta ku em dibê berê Mesîh hebû ev tiştê hene ev noqta hene me dibê gelek derê dûr û me dibê gelek babetên din ê ku gereka em fêm bikin. Ji ber vê yekê gerek timî di fikra me de bê Xwedê Mesîh berê hebû, berê mewcûd bû. Ji ber ku Yuhenna dibêjê dibê bi wî her tişt hat afirandin. Yanî dinya dema di pirtûka afirandinê de dibêjê dibê Xweda got bila bibê ronahî û bû ronahî. Kê ronahî çêkir? Gotina Xwedê, gotina Xwedê kî ye? Yuhenna dibêjê û gotin bû beden yanî bû Mesîh. Femesîh di destpêkê de hebû. Mesîh bi xwe dibêje, dibê berî Brahîm çê bibe ez hebûm. Rast e. Berî Brahîm çê bibe ez hebûm. Yuhanna 8. Amîn. Amîn. Birayê Usama, ji miletê xwe yê Kurd em gelek em em meraqê dikin. Bi rastî jî dil em dilxemgîn in ji bo miletê xwe. Miletê me feqîr e ne tek welatê wan hatiye dizîn. Ji fikir ve destpêkê hatiye windakirin û dizîn. Ji ber wê kêra tu çi ji miletê xwe re bêjî miletê Kurd gotinê te dawî ji bo wan çi ne? Tu çi ji bo miletê xwe xwazî birê xwe û ezî ez yanî em dixwazin bigihîjin mizgînê bigihîjin miletê xwe bes em nikan zorê li wan bikin bes em karin ji dilê xwe û ji canê xwe em vê mizgînê bigihînin wan Jê pê de mecbûr ew bixwazin. Kes zorê kesî nake, Xwedê zor Xwedê zorê li me nake. Çima em ê zorê li miletê xwe bikin? Miletê xwe em jê hez dikin, em em heyranê miletê xwe ne û bi rastî jikê miletê xwe hez dikin. Em zanin jikê em nehwecê dostê xwe bidin. Em hemî çik jikê kar dikin. Îro karê te li em bêjin Libnanê li wê derê nav baxwervanê Îsa Mesîh tu çi dikê? Li wê derê tu perwerdekirina ziman dikê ya kurdî jikê tu alîkariya wan dikê. Ne tek yanî ser bahweriyê tu bar axivê. Yanî perwerdekirina zimanê dayikê jî kê ev tişt tu dikê. Hemî ji hezkirina te ye birayê Usame. Ji ber wê kê bixwaz tu bidim fehmkirin, tu xwe bi hebkî dijkî bêtir ji kê ji war bêje. Wê ku bixwazî birayê Usame bêtir nas bikî, karê pêr bidê û bistînê ser Facebookê ji kê bawerim çika wan heye rûpela wan û yan jî kê hûn karin êgo Kurdê Libnanê êgo bixwazê tevey civînê bê Karê pirsyar bike em karin we bigihîjin birayê Usama, birayê Usama ew jî kê tev de jî li wê derê alîkariya we bikin û wê tiştê ku ji wan were ê ji bo we bikin û ji bo we dua çêke Xweda Mesîh û bereket pîroz kê. Kerem ke birayê Usama tu da kele gotinê te dawî ji bo miletê Kurd çi ne? Emîn. Birayê me te got em ji bo Kurdê xwe gelekî xemgîn in. Bi rastî ez karim yanî bibûre li min ez bi kêf im. Şahiyeke gelekî mezin di dilê min de ye. Ne tenê ez hemû xizmetkar şahiyeke mezin di dilê wana de ye, di dilê me de ye. Ji ber çi? Ji ber ku birayê min îro hejmareke gelekî mezin ji Kurda. Baweriya xwe bi Îsa Mesîh têne. Hejmareke gelekî mezin. Bawer bike her rojeke ku derbas dibe Kurd hene baweriya xwe bi Îsa Mesîh têne li hemû derdora dinyayê. Her roj, her roj. Tu zanê min bawer nedikir tu carî ku kesek ji eşîra min baweriya xwe bi Îsa Mesîh bêne. Lê şikir ji Xwedê re birakî min berî di sê roja telefonê min kir. Birakî min di baweriyê de. Berî di sê roja telefonê min kir û mizgîniyeke hêja da min. Gote min ku kesek Ew xanima xwe kesek ji eşîra me, ew xanima xwe her du jî ji eşîra min in, bawermend in û bawermendnî hêja ne jî. Dema ku bibîsim, ez îro karim bawer bikim tiştekî nemumkin nîne. Ji ber vê yekê ez ez gelekî dilşam e. Ji ber ku Kurd gelekî bi hejmara ne gelekî mezin derbasî dêrê dibin û gotina Xwedê dibîsin û dema ku gotina Xwedê dibîsin, gotina Xwedê Xweda bi xwe ji me re dibêje dibê gotina min wek berf û barana ji erda ji ezmana dadikeve erdê ti carî venagerê. Gotina Xwedê wek berf û barana ji ezmana dadikeve erdê ti carî venagerê. Çi dike? Erdê av dide û dihêlê ew tovê li ser erdê şîn bibe. Amîn. Ber bide. Ji ber vê yekê got Kurd derbasî dêra dibin. Kurd mizgîniyê dibîsin. Heger ser Facebookê, heger bi seredana xebatkara dema diçin mala, heger dema têne dêrê bi hemû awa dema ku em pirtûka bela dikin bi hemû awaya Kurd gotina Xwedê dibîsin û got tenê bi tenê ber gotinê bibîsin. Û gotina Xwedê Wek berf û barana ji ezmana dadikevê ti carî venagerî, ti carî venagerî. Dibîsin û birayem tişkî gelekî hêja jî heye aniha gerek em qenc pê zanîbin. Em Kurd em nexeşîmin. Em ne nezanin. Na. Em em nema êdî bindest in. Rast e belkî ji aliyê ji aliyê sînora de sîn îro sînor nemane. Kurd li hemû ez timî dibêjim ez dibê ku em her ne ser heyvê em ê Kurda bibînin. Em her ku derê em ê Kurda bibînin. Ew jî ji ba Xwedê ye ku Xwedê ku xwe bela kirine ji bo pêşî xwe nas bikin piştre karin ava jî bikin. Amîn. Yani em karin em bûne xweya erdê em bûne xweya erdê. Kurd li hemû derê hene. Bi hemû renga em karin gotinê bela bikin û bi hemû renga dibînin ji aliyê înternetê de ji aliyê dema pirtûk têne belakirin hûn li Almanyayê texsîr nakin hûn bela dikin li şara li skaka li dêra li her derê hûn bela dikin û li hemû derdora dinyayê gotin mizgînî bela dibe. Ne tenê ji aliyê me Kurda de ji aliyê hemû kesa de mizgîniya bela dikin. Kurd gotinê dibîsin û em em êdî nema nezanin. Em ji xwe ji berê de jî em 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 ne nezan bûn. Yani ji aliyê fikir de ji aliyê zaniyê de em em bi rastî em em zanene, em zanin, em fêm dikin, em dinyayê zanin bê çawa ne. Lê mixabin tişkekî hêza me tune ye, tişkekî derfeta me tune ye, ew jî çê dibên. Ji ber vê yekê ez nabêjim ez xemgîn im, ez dilşam im. Lê wexta ku em bêjin em bi wan mirovî ê ji me ve nêzîk, yanî heke em bêjin em daxwaziya me çi ye? Em ji aliyê daxwaziyê de wek Bûlis dibêjin, xweska em ji Mesîh mehrûm bana ji bo bavê me, ji bo malbata me, ji bo ew kesê ê ji gelekî ji me ve nêzîk Mesîh nas kiriba û qebûl kiribana. Yanî heger ez mehrûm ba ji bo malbata min Mesîh bistînê nexema. Bûlis wilo dibêje. Em jî wek Bûlis dibêjin. Em ne em ji Bûlis nemestirin. Em jî wek wî dibêjin. Ji vî alî de ev daxwaziya me, ev hêviya me ye. Em wilo dixwazin. Tişkî dî jî te got bêtir ez bêjim ino em li vir çi dikin. Li vê derê ji sala 2010 de me dest bi xizmetê li vê derê kir. 2013 dêra Kurdî çêbû li vê derê û ji wê demê de heya anha em ne tenê di nav Kurda de xizmetê dikin, em di nav Kurda û Ereba de jî xizmetê dikin. Me re dêrê de Kurd hene, Ereb hene, ê ku berê Siryanî bûn, ê ku berê Aşûrî bûn, bi me re di dêrê de hene, ê ku berê Katolîk bûn, Ortodoks bûn, bi me re di dêrê de hene. Lê tev tev jî ji Sûriyê ne. Kêm in ê ku ji Lubnanê ne. Em dixwazin werin lê ji xwe jî Lubnanî diçine cem Lubnaniya. Belê. Ê Iraqî di nav me de kêm in. Xeyrî wilo em çi dikin? Em çi tiştê ê ji aliyê zimanê Kurdî de gerek hebe em dikin gelek gelek cara zimanê Kurdî me me da fêrkirin. Gelek birayê me hene ê ku zimanê Kurdî fêrkirina zimanê Kurdî çê dikin. Ew jî di nav me de hebûn. Yanî ji aliyê ziman de gelek tişt me kirin û hê jî em dixwazin bikin. Yanî ku derfet hebe em dixwazin timî bikin. Xeyrî wilo em karê wergerê dikin. Yanî mesela em bêjin filmê Îsa Mesîh me. Me bi zimanê Efrînî me çêkir. 11 heyva em li ser şixulîn me çêkir. Gelek xwişk û birayê me ê ku ji Efrînê bûn hatin û me kar bi hevdû re kir û me heye îro got hûn têkevin rûpela me dêrê de hûn ê bibînin. Me li ser YouTube'a xwe jî bela kir û li ser rûpelê jî me bela kir heye. Bi zimanê Efrînî gelek kar me li ser wêna kir ji bo ku bi wî zimanî hebe di nav me de. Xeyrî wilo jî çi tiştê ê ku gereke bê kirin ji vî alî de ji aliyê zimanê Kurdî de me got em dikin. Ji aliyê ruhanî de em gotina Xwedê bi zimanê Kurdî civîna me bi Kurdî heye, bi Kurdî saf yanî gotina Xwedê em bi Kurdî dixwînin, bi zimanê Kurdî bi zimanê Kurmancî em bêjin, bi zarava Kurmancî em dua dikin, em gotinê dixwînin, em daxwaziyên xwe didin ber xwedan. Civîna me taybet roja înê em çêdikin li dêrê bi zimanê bi zimanê me Kurmancî. Rojê dijî em bi erebî çê dikin, em yanî kar dikin wek ku min got te di nav hem ereba de di nav hem kurda de jî lê bi rastî destpêka mey dêrê me çawa dest pê kir me bi kurdî dest pê kir. Lê dema ku ereb hatin dêrê xweda ji me re got tu nikarê wa ji ber çavê xwe bidê alî, tu nikarê wana ji dêrê derxînê gerek tiştekî erebî jî hebê û şikir ji Xwedê re Xwedê zimanê erebî jî daye me. Em karin bi erebî jî biaxivin, em karin bi erebî jî kitêba pîroz bixwînin. Ev tiştê hanê jî yanî bi saya Xwedê bi dest me hatiye kirin. Amîn. Bertûka pîroz Încîl nabêje ew ê ha ereba, ew ê ha farisa, ew ê ha kurda. Dibê mirov, Xwedê dibê mirov, dibê mirov. Ji ber wekî Îsa Mesîh dibê mizgîniyê bidin hemû kesî. Em îro xizmetkarê her kesî ne. Em xizmetê ji her kesî re dikin. Em ji hemû dikin. Ji ber wekî Xwedan Îsa Mesîh dibê çawa bavê wan ezmana rehmê dikê, tavê û baranê tînê ser hemû mirovê dinyayê. Bavekê derxê rojê û jî kî wilo rehmê bikin hemû mirovê dinyayê. Xwedan nabêje filan kes bêvan kes. Na Xweda ji hemû mirova hez dikê. Ber mirovek nebê ez jê diçêtirim yan jî kê elalet li jê diçêtirim. Ev siyasetê ha tiştê ha gelek hate çêkirin qirêja qirêja iblîs ketiya nav wan mala hev dixere kirine lê Mesîh hatiya ava bikê. Hatiye ava bikê ser ve bibê. Yuhanna 10 ya diha dibêjê dibê ê diz diz hatiye iblîs hatiye wêran bikê xera bikê talan bikê lê ez hatime jiyanê bidim û ser ve bibim Xweda Îsa Mesîh dibêjê. Amîn. Xweda spasiya Xweda Mesîh. Birayê Usame zanî ez dixwazim miletê me Kurd Va tiştê ku em dibêjin ew bi xwe jî deneme bikê û lêkolînê lê bikê. Amîn. Pirtûka pîroz bixwînê. Pirtûka pîroz îro bi kurmancî heye. Heger bi zimanê kurmancî nizanê bi kurdî bixwînê, em bêjin bi erebî heye. Welatê ereba bê, welatê tirka bê, li ku jan Almanya bê, li Ewropa li ku derê dikarê bi xwe bixwînê û vî xwedayî nas bikê. Lê xwendinê xwedan gotina wî çi xweda Îsa Mesîh gotina min rih û jiyana. Gotina min rih û jiyana ev gotinê ji we re bêjim. Di vir de mirov ji Xwedê pirsyar jî bike. Dilê xwe da, bakê Xwedê be xwe da. Ez te xwaz kim te nas bikim. Ez xwazim te nas bikim. Tu kî ye Xweda? Navê te çi ye? Tu li kur î? Yanî Xwedê guhê xwe nagirî. Xwedê guhê xwe ji ber kesî nagirî. Xwedê nabêjê tu hebû çê bûyî tê wisa bimînî. Ne. Xwedê çi dibêjê? Dibê werin ba min ê bargiran û westiyayê. Werin ez ê rehetiyê bidim wa. Xweda dixwaze ku hemû çik westiya ne. Yekî rehet li vê dinyayê nine bê ku bêjê ev û ev ev tiştê ne. Hemû derd û kulên mirovê dinyayê hene û xasatan taybet jî kî di vî wextê korona û nexweşîna de gelek mirov nexweş hene, esabê wan çêbûna, dirûniştîne feqîre nizan çi bikin, di di nexweş kevin ji em bêjin ji acizî nexweş dikevin li rûniştiyê. Ew karin dilê xwe bakin Xweda. Wek ku te got wexta ku Xwedê aşîtî da min bi rastî ez vî tiştî ez îsbat dikim 100% gava min banî Xwedê kir min xwest întîhar bikim û Îsa Mesîh li min diyar bû û ew aşîtî da me ez heta îro jî ez carna ez difikirim ez dikenim ji kêf û eşqa ez bêya Xweda ez nehêja bûm gota destê Xweda min te ez xelas kirim bes Xwedê dibê mirovekî tenê jî qenc nina Hemû mirov guneh kiriye. Gelek car ez bêjim jî kî ser rûpelê xwe ez bê bi miletê me Kurd em gotinek cem me heye em bê daraw dijminê Xwedê ya. Ma kî ji me daraw nekiriye vê car. Manayê dijminê Xwedê em teva. Bes pirtûka pîroz çi bêjê? Dibê Xwedê kurê xwe Îsa Mesîh em kirin dostê xwe. Em li hevdû anîn. Em li hevdû anîn bi xwîna Îsa Mesîh. Ew xwîna ku hat rejandin ne bi belaş hat rejandin. Gelek difikirin Îsa Mesîh xwe ji bo yî Suryaniya daya, xwe ji bo yî Aşûriya qurban kir. Ew diyanet diyanet nebû. Ew diyaneta ha nebû. Ev xelkê me Suryanî ew vê taliyê hatin baweriyê, bawer kirin Îsa Mesîh. Û Kurd jî hatin baweriyê, bes gelek jî ketin nav Suryaniyê wan ji tirsa winda bûn zewicîn jî kê xwe hew Kurd jî hesêb kirin feqîra. Ev tişt jî hene. Gelek çîrok te biya wek wek got te birê Usama. Em spasiya Xweda Mesîh kin. Amîn. Xweda bereket kî û bimî xêr xweşiya Xweda Mesîh birê Usama û temaşevanê me jikî. Xweda pîroz kî dikarê dua bike ji bo wan, dikarê jikî daxwaziyê te yê dawî em bêjin ji bo miletê Kurd çi dilê te ji bo wan e. Bi rastî di dilê min de ye ev rojê hane ê ku em tê de ne rojne gelekî pîroz in, rojne gelekî hêja ne, nayên ji bîr kirin. Wek îro roja pêncşembê, roja ku tê bîra me Mesîh di wek vê rojê de li gor Încîla Yuhanna got dibêjê lingê şagirtên xwe şûşt. Lingê wana şûşt û îro di civînê de me digot me digot Mesîh bi vî karê hanê sê tişt ji me re dane xuyakirin ku em karîbin dersekê jê bistînin. Xwedê em elimandin dilnizmî, Xwedê hezkirin nîşanî me da diriya vî karê hanê de no ê ku bi wî her tişt hat afirandin û Yuhena dibêje dibê beşa 13 de dibê Xweda her tişt da dest wî. Her tişt da dest wî. Bi wî her tişt hat afirandin û Xweda her tişt da dest wî na daket û lingê şagirta şûşt. Fa me fêr dike dilnizmiyê, me fêr dike hezkirinê û me fêr dike pîroziyê birayê me Elî yanî qedaset yanî ino ez mirovekî veqetandî bim ji kê re ji wî re tenê ne ji dinyayê re ne ji şehwetê xwe re ji Îsa Mesîh ez ji wî re veqetandî me yanî Usama got em bêjin Usama û Elî ê kê ne Usama û Elî ne ê dinyayê ne veqetandî ne ji Xwedê re ji Mesîh Îsa re ev rojê hanê gereke Em bênin bîra xwe Îsa Mesîh di va roja de hezkirina xwe ji me re da xuya kirin. Hezkirina ka heya dawî. Ji bo me çi kir? Ji bo me hat meşiya, hat derbasî Orşelîmê bû û dizanîbû piştî çend roja wê wîna bidin destê neyara û yek ji şagirtên wî wê înkar bike û yek ji şagirtên wî wî wê wê wîna bi sizî vî wî bifiroşê. Belê, belê, zanî. Wê wî bide dest neyaran. Îsa Mesîh dizanîbû. Dizanîbû wê çawa wî qamçî bikin. Dizanîbû wê çawa wîna wê destî wî mêx bikin, lingê wî mêx bikin. Wê wîna li ser xaçê daleqînin û wê wîna bikujin. Îsa Mesîh ev tişt tev dizanîbû. Dizanîbû. Lê bi ser wisa de jî, bi ser wêna tevî de ew hate Orşelîmê. Hate Orşelîmê tiştekî gelekî hêja heye. Derbasî perestegehê bû û çû ew cihê Xweş 38 salî wîna tê de nexweş bû, Îsa Mesîh dizanîbû ku yekî nexweş jî li wê dirê heye. Dibêje dibê di deriyê mîha re derbas bû, Bab Daan. Di deriyê mîha re derbas bû. Tu çima di deriyê mîha re derbas bû ya Xweda? Di deriyê mîha re derbas bû ji ber ku ew deriyê hanê di wî derî re mîh derbas dikirin ji bo mîh bibin qurban û Îsa Mesîh piştî di sê rojayê ji me re bibe qurban. Ev rojê hanê ji me re bibin nîşanek ku ev rojê hanê nehêlin wilo bi valahî, bi bi bêqîmet derbas bibin. Ez va roja ji xwe re qezenc bikim. Ez di va roja de Îsa Mesîh nas bikim, bixwînim. Ez fêrî wî bibim. Ez dil bidim wî. Soz bidim ya Xudan wek ku te xwe ji min re kir qurban û ji bo tu jiyanê bidê min, ew jiyana te da min. Ew jiyana ku min bi dest xwe xist, Ez ê diyarî te bikim ya xwe. Ew jiyana ku min ji xwe re stand, ez ê diyarî te bikim. Jiyana nû ya te da min, derfetê bide min ez ji bo te jiyan bikim ya Xwedan. Got, ev jiyana em bistînin, em bidin xwişk û birayên xwe, em bigihînin wana, pê bifikire jiyan çawa bê, pê bifikire kurdayetiyê çawa bê, pê bifikire malbata te yê çawa bê, zarokê te yê çawa bin. Tiştekî gelekî hêja ye ku fikrê me bi vî rengî bê. Xweda li me digerê, Xweda ji me hez dike, Xweda me dixwaze. Xweda me em ji xwe dûr nexistine, Xweda ew li me digerê. Heger em lê bigerin, em ê wî bibînin. Amîn. Amîn. Amîn birayê min. Spas birayê Usama, Xweda te bereket pîroz kê. Gelek spas. Bereketa Xweda Mesîh li te bê û hemû çik jikê ti kenîsa we tev de jikê. Bawervanê ku li wer jî kire Xwedan pîroz berkî di xizmetkarê ku wer jî xizmetê dikin ber bi destê Xweda Mesîh ser wan bê. Û ji bo miletê me yî temaşevanê me jî kê miletê me tev de jî kê ê Kurd Xweda Mesîh bereketa yî li we bê we bereket û pîroz bikê. Ber Xwedan we biparêse ji hemî êrîşê îblîs rikz nepak ji hemî êş û elema ji hemî nebaşiyê ber destê Xweda pîroz li ser we bê birê min û dua bikin ji bo xwe jî kê dua bikin ji bo me jî dua bikin. Ê ne bawervan jî bikê dikarê dua bikê tu karê banî Xwedê kê Xwedê ji te jî hez dikê. Xwedê nabêje ez duayê te qebûl nakim. Xweda wê dengê te jî bike. Tu li ku derê jî dikarî dilê xwe da nehecê devê xwe jî tu bakê. Dilê xwe ji dilê xwe banê xwe dake. Xwedê wê dengê te bike. Xwedê her tiştî dibînê. Xwedê ne got teng deng dike. Xwedê dibînê dibe dilê te ez dinêrim. Ji ber wê kê ji kê em dixwazin ku ûn jî kê tevayî civînê bibin civîna jiyana ebedî bi Xweda re. Bavê we jî bavê min li ezman e. Ji bo kesek ji we roja dawiyê nemînê li ber derî û bêjî Xweda ya Xweda derî veka Xwedê bê dergeh çû. Çima te xwîna min qebûl nekir? Çima ew qurbaniya ku min ji bo te da, ew qe ezabê min xwar ji bo te, te qebûl nekir û dawiyê cikê tu nikarî derbas bî. Xwedê bê heta ku îro te dengê min kir, dilê xwe hişk neka. Ez devê derî me devê deriyê te dixim, derî veka, ez ê bikevim nava dilê te, bikevim jiyana te û ez ê bi te ser masê rûnim. Xweda bereket pîroz kê bimî xêr û xweşiya Xweda Mesîh û spas kim birayê Usama ji bo te jî kê. Spas ji bo te jî ji bo te meşeva me. Emîn. Spas. Dem baş. Dem baş.